Êvar baş temaşevanên hêja û delal, em xêrhatina we dikin di xelekeke taybet e nû de li ser bîranîna nemiran. Xeleka me îro li ser dehsaliya servegera koçkirina dawî ya helbestvan û têkoşerê mezin Emerê Elê Rênicber e. Bêguman tev Emerê Elê nas dike li deverê Rojavayê Kurdistanê, li her çar parçeyê Kurdistanê û da em bêhtir ronahî bidin ser jiyana rehmetî Emerê Lalê. Mêvanê me sê mêvanê me îro hene. Mêvan Doktor Şewket Sindî ji Zaxo ji Kurdistanê bi me re ye. Em xîratina wî dikin. Her wiha mamosta Simko Botanî yan jî Îsmaîl Emerê Lalê kurê mezinê rehmetî ew jî bi me re bê. Her wiha mamosta Hişyar Emerê Lalê ew jî bi me re bê. Da bêhtir ronahî bidin ser jiyana wî û xebata wî dema 50 salî de. Em pêşiyê bi xêrhatina we dikin mêvanên delal. Spas, silav û rêz bo we û serketê ji bo televizyona we û silav û rêz li hemî bînerên me bin û bînerê te û hêvî dikin ku êvareka xweş em pêk ve li vê bîreweriya henê bîreweriya salvegera dehê li ser Barkirina li hoyê û bazê çiya hozanvanê me yê kurdperwer û welatparêz Emerê Le'lê em vê bîreweriyê silava li giyanê wî dikin û dirûd û rehmetê bo dixwazin û hêvî dikin ku giyanê wî şad bit û gorra wî pir gulav bit û silav û lêz li hemî nemirêd Kurd û Kurdistanê bin û şehîdêd bizava rizgarîxwaza Kurdî. Bijî em jî bi navê civaka sivîla Kurd li Ewropa jî em jî sersaxî ji malbata wî re dixwazin û em dibêjin dilovaniya Xwedê lê bê cihê wî behişta rengî bê inşallah. Baş e em gelek spasiya kerem ke kerem ke mamoste kerem ke. Em jî spasiya we dikin wekû malbat ku ev Wîtepêdana we ji kesayetî û kurdperwer û hozanvanên Kurda re ku kar û xebat kirîn ji ber kurdayetiyê û ji ber miletê xwe ku bimînin herdem sax û di wijdana miletê xwe de ev bîranînên wiha yanî hem Emerê Le'lê bêhtir Tebîî xelk gelek nas dikin û cîlên pê re jiya û yê piştî wê jî em hewl didin ku berdewamiya miletê wî tevayî wî nas bike, hema cîlê nû jî ku were bizane Emerê Le'lê kî ye yan Cegerxwîn kî ye yan Tîrêj kî ye, ev kesayetiyên ku kar û xebat ji bo miletê xwe kirîn bimînin zendî û her di nêv me de. Belê. Bijî. Kerem ke Mamosta İsmail. Gelek spas bi rastî keda hewe kedekî pîroz e, cihê rêzê ye. Dubare bi navê malbatê em spasiya hewe dikin ku hewa jî karî hûn pişikdar bi me re bîranîna dehemîn salvegera Seydayê Emerê Le'lê û em jî em sozê didin em bikarin berdewam bin di rêça Seydayê Emerê Le'lê de a gulpêşiya xwe danî ku em bikarin xizmeta gel û welatê xwe bikin. Û spas bo we tewa. Ser çawa gelek spas ji we re. Em jî hêvîdarê serkeftinê ji we re dikin û em hêvîdar in ku di pêşerojê de em karibin programna wisa derxin bîranîna nemiran yê bi giştî yê Kurdî. Ev berdewam bê ev xeleka hene her hefteyekî her em karibin derfet hebe em karibin bîranîna va kesên xebat û têkoşîn ji bo bizava Kurdî re kirî em bîr bînin ev mafekî biçûçke em karibin bidine vê civakê. Em hêvîdar in pêşerojê de em karibin vê tiştê pêk bînin. Baş e em gelek spas dikin dîsa em herin hinekî ser destpêka jiyana rehmetî Emerê Lalê bikin mamosta Îsmaîl tê kurê mezin yê malbatê. Tê çawa tu çi me re dibêjî? Ez ez bixwînim ez naxwazim belkî kêmayî tê de çêbê. Em zanin ku rehmetî hûn ji qesra dile hatiye ji gundekî bi rojhilatê Cezîra Botaya du kîlometre. Demê wî wî wextî de tehdarî û zordarî hebû ser gelê Kurd. Ji wê dê bar kirin hatine Endî werê. Ka tu ji wê dê bije ji Endî werê bigire ka kurve çû û jiyan Belê ez ê hema ez ê dîsa dubare bikim ji destpêkê de. Rêz û silav bo cenabê te. Belê Seydayê Emerê Le'lê ji ji gundê Qesirdela. Nîzîkî Cizîra Botan e. Li wê dê teban ji ber weke gotî zordariya dijminên Tirk li wê dê bar dikin têne Endîwerê, malbata wî tê Endîwerê. Ji Endîwerê diçê Mezrê, ji Mezrê jî tê diçê Tilxenzîr, ji Tilxenzîr jî tê ez dibêjim tê Borzê, dîsa tê Zixatê, li Zixatê dimînê jiyana xwe û ya xwe bes yanî ez karim bidime xuyakirin jiyana Emerê Lelê weke jiyana her kurdekî Kurdistanî ê ku kanê xizmeta miletê xwe bike ew jî her bi penaberî û derbederî nikarê li cihekî tenê bimînê daim her her dimînê koçber dibê ji vî gundî ta vî gundî ta vî gundî heta digihê ew dî mum talî piştî wê re jî li zixatê jî tûşî kemalbat em tûşî yanî ew dîkî îctîmaî Dîvre elmuhim berê xwe didê diçê Mêrga Mîra jî fetrekî dimînê şorê salekî sal û nîvê du sala teqrîben Mêrga Mîra jî dimînê. Piştî wê jî berê xwe da Şamê. Taban Şamê jî netîca zordariya dijmin yanî li wê dê jî gelekî yanî wekû tehde wekû yanî herdem yanî muraqeba lê dikirin Tehda lê dikirin, bar dikê berê xwe didê Zaxoka delal. Zaxok jî bi rastî teban taybetmendîk Zaxo li cem wî hewî tiştekî gelekî ji ber ku çûn û hatinê wî jî berê di demê şoreşê de xizmetin yê wî yên zor jî hebîn xizmeta şoreşê demê her tişt ware dabîn dikir yanî heta tiştin dabîn dikirin em naxwazin werê bigefin va tefasîla Bes diyar e qey hezkirina wî ji Zaxo re Zaxo hilbijart. Zaxo şarekî şoreşger bî, bingeha şoreşê bî. Fe ji ber wê yekê karî Zaxo ji xwe re hilbijêrê ji ber çûnûhatinî wî yên berê di wextê dihat demê şoreşê de çûnûhatinê wî yê Zaxo. Fedî hejkirina wî ji miletê Zaxo re Zaxo bo xwe hilbijart hate Zaxo bi rastî wija ê min ez dikarim heta vê dê rawestim ji ber ku bila birayê min Doktor Şewket ew bikarê çawa hatina wî ya Zaxo çawa kariye meselen miletê xelkê Zaxo pêşwazî lê kirî çawa rêz lê girtîn çawa karîn dost û hevalê xwe hilbijêre ew vija ez dikarim Wê dorê bidim birayê xwe Doktor Şewket ew dikarê vija gotina min timam kê. Taban heger em werin ser jiyana Emerê Lelê, bi rastî jiyana Emerê Lelê weke her kurdekî her demî bi penaberî û her demî li cêgayekî nekariye bimînê. Fe Doktor Şewket karê berdewamiyê bidê vê gotina min û temam dikê. Ez rêzê didim hewe. Baş e, gelek spas dikin mamoste Smaîl, te baş got, hinekî kurtahî got, bi rastî gelek tişta bûn di awa wî de, ciyanê de, em ê bi dûv re werine ser. Em herin cem Doktor Şewket Sindî, ew jî ji Zaxo bi me re, Doktor Sindî jî demekî dirêj bi rehmetî Seyda Emerê Leyê re maye. Ka tê ji me re bêje ka çawa Zaxo we hevdû dîtiye, destpêkê naskirin çawa çêbûye û ciyana we destpêkê de bi çi rengî dest pê kir? Belê, dubare silav û rêz bo te û bo hevalên me, birayên me, pismamên me kak Simko û kak Hişyarî û serketin dîsa bo xizmet û xebata we bit û silav li hemî gelê me bit, li miletê me yê Kurd û Kurdistanê bit, li hemî cîhanê. Derbarey babetê me yê vê êvarê ku li ser Ilhoyekê Bazê Çiya ku ew jik hozanvan û şairê kurdê mezin mamosta Emerê Le'lê ye. Teb'en wek ku hûn dizanin ku kak Simko îşaret da ku jiyana Emerê Le'lê jiyaneka normal nîne. Bi rastî mirov dişêt gelek îbreta jiyana Emerê Le'lê wergirit. Ji wana ji xala giring ew e ku Emerê Le'lê bê bab jiyaye, lewmanekê bi navê diya xwe hatiye naskirinê û şanazî jî pê biriye û ev paşnavê deykê bo gelek hozanvan û serkirde û mezinê di me cihê serbilindî ye bo me ji wek ku civakê Kurd û rolê deykê civakê me de. Derbarey Mamosta Emerê Le'lê û bajêrê welatparêziyê, bajêrê Viyanê, Zaxoka Delal, bajêrê ku daîmen heş mirov û mirovatiyê diket. Bi rastî hatina Emerê Le'lê bo Zaxo wesavî navûdengê Emerê Le'lê li dev xelkê Zaxo pêş hatina wî hatibî. Yanî berî Emerê Le'lê bi rehmet bit wekû hozanvan bête Zaxo, wekû mirovekî welatparêz, wekû mirovekî kurdperwer, wekû mirovekî dostê pêşmergeyî, wekû mirovekî dilsozê rêbaza Barzanî li Kurdistanê hatibî naskirinê û ji xwe li cem me li Zaxo hevalbendê wî hebûne li Zaxo ku salê dirêj di xebatê de Mam Emerê Le'lê li gel bûye û ew ji gel Mam Emerê Le'lê bûne. Êdî demê bes ew ji me kêm bî ku Mam Emer wekû leş ne li Zaxo bî. Êma wekû giyan û ruh û nav navê wî li Zaxo pêş hatina wî navekî mezin bî û navekî pîroz bî û cihê serferazî û serbilindiyê bî bo xelkê me yê Zaxo hemiyê. Êdî wextê Mam Emerê Le'lê hatiye, hatiye mala xwe û hatiye nav kesûkarê xwe û xelkê Zaxo gelek bi wî dilê xwe yê pak, bi wî dilê xwe yê paqij, bi ruha xwe ya kurdayetiyê, bi wê welatparêziya xwe, bi wê viyana wan a bo mêhvandostiya wan a ewana dîsa Mam Emerê Le'lê li ber sîngê xwe deynaye û rêz li wî girtiye û rêz li malbata wî girtiye û li xebata wî girtiye û li ciheke komelgeheke li Zaxo navê wî Çemişko e. Mam Emerê Le'lê li wê dirê kesûkarê wan li wê rê hebîn wî ji her duya nêzîkî gelek mirovekî civakî bi li wê rê bet û Desthilatdara Zaxo ji hemî harîkarî bo Mam Emerê Le'lê kirin û qet rojekê xelkê Zaxo û îdara Zaxo û rewşenbîr û edîb û nivîserê Zaxo û pêşmergê Zaxo rojekê ji we nekirin ku Mam Emerê Le'lê hest pê bikir ku ne welat dervey welatê xwe ye. Her hisê bike ku ev parçê başûrî bo wî mala wî ya xweş e û belku Mam Emerê Le'lê jî hatina xwe bo Zaxo û bo başûrî û bo ew têhnatiya wî bo azadiyê û viyana wî bo ala û dewletbûnê û bo navê pîrozê pêşmergeyî her dîwaneke xwe timamî li ser wê çendê çêkiriye Tafa Yarê Paşê bila kak Hişyar hinek şiira şa bixwînin. Belê derbarê Zaxo ka çawa me xelkê Zaxo Mam Emer viyand û heband û me hecê kir bi hemî çînêt xelkê me ve yê civakî ve rewşenbîr, edîb, mamosta li ser astê heta civakê me yê zanko peymangeha kesekî nasraw bî û li hemî bizav û çalakiyêt me Wextê hatine kirinê navê Mam Emerê Le'lê li serê lîsta me hemiya bî bo daxwazkirinê û bi taybetî li êketiya nivîserên Kurd û em beşê Zaxo li deme çi cara em bêyî Mam Emerê Le'lê beşdarî çû bi zav û çalakiyê di êketiya nivîseran nebîne. Lewanekê Mam Emerê Le'lê jî wefadarî bo xelkê Zaxo ewî jî her Hesta xwe derbiriye derbarê xelkê Zaxo bi vê van çend beytê tenê ez dê bo temaşevanê we xwînim. Beytekê de dibêjit Zaxoka delal cihê behdîna warê dildara bingehê mêra Wargeha şêra cihê siwara ya gav û herdem lê ez bizav hêlîna jara çiyayê bêxêr li sînga dijmin li porê neyara ya ji tozana kadî de dibêjit berê min dida zaxoka delal li ser xabîrî wê ava zelal Reng û riyê wê ji zêr û mercan risteka biha ji gerdena yarê. Rastî Mam Emerê Le'lê wekû şairek û wekû welatparêzek yani gel xelkê Zaxo gelek gelek zî her wek me gotî gunca û xwedî êkiş xelkê Zaxo û şanazî ji kim hebîna xwe Zaxo kiriye û hîç rojekê xwe Zaxo xerîb nedîtiye. Belê, spas dikim mamoste Doktor Şewket. Em herin cem mamoste Heşyar, mamoste Heşyar tu jî weke yekî ji malbatê ka ji me re bes bi kurtahiyê têkiliya wa weke kur û ba bavekî çawa di malê de aliyê civakî ve divê zan zan helbestvan, hozenvan Kes nexwedî hestine nazik in, ew çi bavekî wilo dilnazik bû bi we re, ew çi di raman û dilê we de çand ji aliyê netewî ve, kurdayetî ve, mirovahiyê ve ka çi dibêje di vê derbarê de? Van silav û rêzê min ji bo we teva, spas kak Şewket ser vê şiroveya wî. Bi rastî yanî yanî me bavê xwe weke çawa yanî me nedît wek bavê me tenê yanî. Yanî daîmen welê hemê miletekî hemê welatekî yanî bala wî de bî ser milê wî bî ne hemê me tenê dixwar yanî bi rastî jî yanî mesela niha di gund de yanî belkî gelek gundiyên me bi xêra wî xwendina xwe berdewam kirin. Ne tiştan babê wa meselan wa zaroka ji medreseyê derêxin tevî mesela ne ne mirovê me ne ne bes ne tişt got çênabê ev zarok divê bixwînin yanî welê şîret dê babê wa dikiran û welê bi mewaneta xwe bi ware gotan divê ev zarokê xwe ev zarokê hinê bixwînin. Yanî navê gundiya ez bêjim belkî bêhtirî gundiya wî nav taban ne hema gund cem me tenê yanî ev ev navê kurdî li zarokê kurda dikiran yanî gota yanî divê navên kurdî li va zaroka bê kirin yanî weke wek nasnamekî ev zarokên henê navê xwe bêne diyar kirin yanî ji ber Kurd in yanî bi rastî me ti cara yanî babê xwe me daîmen yanî me ne li malê dît belkî bîranînên xelkê jê me bêhtir li pê re hene yanî bi heyva bi deh roj bi heftiya ne li mal bî bi kar û xebatê de bî bi meşakilên civakî ve yê miletê xwe ve dibezî çareser dikir arîkar bî yanî heta wextê dema hatî Zaxo jî yanî agahiyên me hene meselen gelek jê di va dezgahê hikûmî taban kesên Zaxo dezgahên hikûmî yê berpirsên hizbî wa hemiya jî rêz û teqdîr jê re digirtan yanî gelek ji wa wezifandin di va dezgahên meselen weke radyo weke televizyon û der tiştên welê wezîfe kirin zarokê xwe wezîfe nekirin yanî yanî ew kesê wezîfe dikiran weka heçko kurekî xwe bêxit wezîfekî de yanî ew ferq û cidahî cem nebî yanî bi rastî me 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 nedît weke babê me tenê yanî ji ber hemê hemê wî gelek mezin bî ne hemê meselan malbata xwe tenê dixwar yanî me welê Emerê Lalê me nas kiriye. Belê belê. Saet xweş mamoste Heşyar bi rastî em jî herin dîsa cem mamoste Ismaîl. Mamoste Ismaîl rehmetî di 58 de bar dikim çû zixatê di wî demî de jî ew hingî destpêka damezrandina Partî Demokratî Kurdistan li Sûrî bû û salek bû qediyayî. Ew hiç çi hişt tevlî vê rêxistineyekê vê partiyê bê ew çi hestî wî hebûn çi hişt Te hevde ser vê partiyê de tevlî bibê ew birek ji kesên dî wek em zanin mamoste Ehmedê Mela Berahîm û Elî Reşîdê Elî Can û Kenanê Egîd û birekî dî rênî wa. Çi hest hiştin ku tevlî vê partiyê bin wî di serdemî de? Belê teban destê te sax bê. Pirsa te cihê rêzê ye. Bi rastî mane tê diyarkirin mesela bîdayeta avakirina Partî Demokratîk Kurdistan. Ew berê navê El Partî elmuhim nav gelek hatin guhertin. Bes netîca taban tê xuyakirin netîca hestî wî yê qewmiyê berz yanî ew di refê pêşî de bî avakirina partî de yanî. Ez ê tiştekî dî jî li birayê xwe hişyar zêde bikim yanî girêdana wî bi milet ve hat xuyakirin bi rastî qasê milet berketî yanî tê bîra min di wexerkirina wî de jî demê wexer kirî em li mizgeftê piştî şûştinê em ketin ez jî ketim weke milet ketim rêza wê alemê em em cenazê re meşîn min min bi çavê xwe dît yanî min dît çawa milet ser digirî yanî min diçû li ber dilê xelkê dida yanî te digot qey babê wa ye ne babê min e yanî min li ber dilê wa dida min digot meselen ji ber çi wî ser digirîn negirîn Emerê Elê nemiriye Elmuhim bi vî rengî min dît yanî girêdana wî bi milet ve tiştekî hat xuyakirin yanî heta di wexerkirina wî de jî hat xuyakirin ino girêdana wî bi miletî wî ve û milet jî hejêkirina wî ji milet re niha yanî bi rastî em niha meselen em diçine kwî derê ewe diyar e qey hingî keda wî û xizmeta wî û kar û xebata wî hebî em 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 çin kwî derê em bi wî tên naskirin em bi wî têne Em dinêrin mesela wextê demê navê wî tê gotin milet jê re radibê şipiya bi rastî rêzê jê re digirê. Fe taban ew ew hestê wî yê qewmiyê berz weke te kerem kirî te gotî mesela ket refê pêşiyê ê partî de avakirina wî ji bo deqene bikarê di riya partî re bikarê xizmeta miletê xwe bikê bikarê miletê xwe rizgar kê ji êş û azara di gele ciha de wextê demê diçû diçû meselen heta dewaerên dewletê jî ew ew didane pêş yanî digot te herin pêşiya me meselen te dizanî mesela bîdayetê de jî miletê me miletekî xwendina wî yên yên xwendevan tê de gelekî kêm bîn diwî di wextê wa de yanî fe ew didîtan wekû rêberê xwe didane pêş û rêdkirin dewaerên dewletê ji bo bikarê Meselen xizmeta miletê xwe bike û gotûbêjê miletê xwe bê beramberî hikûmetê. Bi rastî me em wekû wekû zarokê wî yanî me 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 kêm li malê didît bêhtir me didît her derveyî mala xwe her derveyî her taban hemî jî ji bo ked û xizmet û û bikarê xizmeta miletê xwe û welatê xwe bike. Fe ez wekû ez wekû kurê wî yê pêşî bi rastî ez yanî gelekî pê re mam xastan bîdayeta bîdayeta xwe de yanî ez wekû zaroktî yanî min teqrîben min zaroktiya xwe nedît ez diçûma kwî derê meselen ew diçû kwî derê bîranînek çêba newrozek çêba meselen korekî helbestê çêba daîmen ez bi xwe re dibirim min helbestî wî dixwendin. Ez hîn zarok bû yanî em xwe vegirêdan em nehişt em zarokiya xwe bibînin her demî em dibirin xwe re dibirin dera danûstandina me ke zarokî wî pê re ti cara ferq nedikir neqaba kur û keça de min ew gelekî mulaheze dikir daîmen heta li sefa keça jî disekinî meselen ew taybetmendîk wî hebî yanî em weke hevala ji xwe re hesab dikirin dehê cara min û wî meselen ev ev civaka kurdî de gelekî kêm e mesela wextê demê kur û bab dikevê dikevê danûstandinekî de meselen heta welew siyasî bê wila civakî bê me me dikir me xwe hesandin in û em weke hevala ne pê re ne wekû kur û bav û ew ew sînorê neqeba kur û bab de meselen hebin nekaribê di gotina babê xwe ew mecaret da me reya me dixwest meselen me danûstandin dikir rêz daîmen reya ê beramberî xwe digirt şagirtî hebîn ti cara şagirtî xwe bêhêvî nedikirin tiştekî wî yê taybet hebî tê bîra min di bîdayetê min de wextê demê min helbest nivîsî di 78ê de min weke ereb bêjin xerpeşatê me hebîn yanî min jî carna werê tiştên nivîsîn ew jî teban hingî xwendina min ji gotinê wî re xwendina min ji mesela wextê pirtûk danîn digota min kurê min evê kitêbê bixwîne mesela xweş e evê pirtûkê bixwîne xweş e yê Cizîrî bîn yê Xanî bîn yê Cegerxwîn bîn wextê me demê me dixwendin û yê wî jî teban herdem min ji ber bîn yanî wextê demê em diçûn min dixwendin yanî ê min min dizanî yanî teban vê paşê ez pê hesam ino ew helbesta pêşî min nivîsandî ne weke helbesta bî rastî yanî fe negote min wela helbesta te nexweş e ez wekû wekû şagirtîkî mesela teban ne bes e tenê yanî gelek şagirtî hebîn ti cara şagirtî xwe bêhêvî nedikir her demî ew didane pêş helbesta min wextê demê rast kirî tiştek tê de nema rastî hemî weke xwe çêkir. Bes wextê demê gotî got helbesta te min pirsyar jê kir gote min te ev helbest çêkiriye min got belê babo me ev helbest çêkiriye got helbesta te gelekî xweş e me'al ilm vê paşê min zanî ne gelekî xweş bî tiştekî welê tê de nebî yanî weko helbest bes ez germ kirim pişta min girt hişt ewî hişt ez gur bibim û ez bikarim dest nivîsê bikim û wê demê de jî ez hingê sefê polê sê edadî bîm weke dibêjin sefê nehê bîm. Bi rastî min gele cara meselen dîtiye wextê demê em diçûne meselen şevbûyêrkekî an newrozekî daîmen xwe tişt çûn ve ev nifşên nû dida pêş digo hûn bêjin yê xwe. Yanî tiştek ji xwe re nedixwest. Yanî ji xwe tenê re ti cara ji xwe re tişt nedixwest. Demê wextê meselen hunermendek bihata cem yanî ev min dîtiye yanî nedigo veş te re helbestê min tenê meselen bêje digo were wela helbestê filan helbestvanî xweş in ka were em herne cem ez te re helbesta jê bisîm helbestê wî jî bêje. Yanî ti cara ne enanî bî. Ev beden ti cara ji xwe re tiştek nedixwest. Daîmen xêrxwazî ji ê beramberî xwe re, ê piştevanê hevalê xwe bî, alîkar bî bi gundiyê xwe re. Yanî bi rastî mesela avakirina medresê jî gelekî em çûn û hatin di wî demî de medrese nebîn di gund de. Bîdayetê me de em hingê tê bîra min sefê yekê û di duê min derve xwend. Sefê sisê gelek xizmet kir. Ew yê pêşîvanê yekem bî wextê demê çûyî dawe li hikûmetê kirîn û medresê di gundê me ava kin ji ber ku deqene gundî bixwînin. Medrese hat avakirin ser milê gundiya. Ser milê wî û gundiya pere dan hevdu heta karîn medresekî ax ava kin bi kelpîç û dara û heta çûne nûka mamosta ji wîzareta terbiyê xwestine heta mamosta kirêkirine gundê me yanî. Yanî bi rastî ez nizanim ez çi bêjim yanî min jî dît yanî wekû wextê demê em diçûn besa gelek tiştî wî dikirin xasen wextê tiştê civakî de di levhatina de demê wextê piştîvaniya piştevaniya felahê gund dikir an felahên derve dikir daîmen me tiştin didîtin tê de min ji ber ku em zarokî bî me nedikarî em bêjin mejîkî nizanim ne tebîî li ser wî ne ne mejîkî weke însanekî adî nerînî wî yê kûr gelek gelek hebîn yanî tê bîra min demê wa birayê min jî beramberî min e demê çûyîn demê hatî serok hatî Şamê çûne cem didît wextê demê li gund xuyat kir rêk çêkirin nîva çiyayê bêxêr de demê diçû ê ew çiyayê beramberî Zaxo diçû ser serê çiyê. Vija ew rê pê nexweş bî yanî gelkî pê nexweş bî bi hişyar hingê hazir bî got ez benî ez gelekî aciz dibim wextê ez dibînim ew rê ji binê çiyê diçê ser serê çiyê rêk vekirine weke heç ku ew rêye di nîva dilê min re herê ez welê pêm nexweş e deqene herê mexferê xwe û tiştê xwe ser raserî çiyayê Zaxo çêkê deqene museytir bê ser Zaxo yanî Serok dilî xweş kir gotî de got na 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 mam êciz nebe ew rêkê bo me çê dikin. Taban nerîna serok jî del gelkî kûr bî ewî dizanî meselen dijminî wî çi qasa bi îtîbar xak xaka wî ye xaka Kurda ye çi xizmetê tê de wê kirin ew xizmete vedigerê li wî miletî û xak nayê gorîn yanî ji wa re tê kirin. Fe bi rastî yanî tiştnî wî hebîn. Girêdayê civakê bû. Ha? Go girêdayî civaka Kurdî bû bêtir ew hestê civakî tiştekî tiştekî gelekî girêdayî yanî mesela tiştin hebin carna tiştin civakî hebîn gelekî zehmet bîn dema ew diçû rastî rasen cêbecê dibî yanî mesela levhatinin çê dibîn geleka xwe diceriband nedikarîn mesela wê levhatinê pêk bînin demê ew diçû ez nizanim civak gelekî rêz jê re digirt û beramberî wî yanî welê rasen dikarî dikarî ê beramberî xwe qenaetkirin bidê ji ber ku miletê Kurd bigihînê hevdu wa kom bike yekdest bin yanî heta demê nexweşiya wî de jî tê bîra min telefona wî ranewesta em em Şamê bîn her demî bi telefonat bi qiyadatên Kurdî re ê ên ha xwekirîn qiyade yanî bware diaxivî ino ji ber yekîtiya Kurda ji ber kom bibin ji ber ku wextê hûn yekdest bin hûn ê bêtir karin bergiriyê li xwe bikin bergiriyê li xaka xwe bikin beramberî dijminê xwe yanî daîmen ew nerînî wî nerînî wî gelekî kûr hebîn ji ber ku babê me bî me nedikarî em bêjin me dixwest milet bi çavê xwe bibînê ew bibînê ino mejî vî însanî mesela ta çi radeyê dikişînê ta çi radeyê xizmeta milet tê kirin ta çi radeyê ev însane nimûne ye di nê miletê xwe de yanî bi rastî daîmen jî wek wek serbazê nediyar tişt dikirin bêdengî. Nedixwest xwe bidê xuyakirin yanî ser meselen lîqaatê wî yê televîzyonî an meselen danûstandinê wî welê nedixwest xwe bidê xuyakirin. Jê dixwestin jî xwe dûr dikir. Hema her xizmeta xwe weke bin avkî bin ve bin ve ew xizmete dikir wek serbazê nediyar. Fe ev xesailê welê di her kesî de nayên çandin. Rastî ne yekî welê netewperest bê, ne yekî efû yekî xizmeta miletê xwe welatê xwe bikê, hij netewa xwe bikê, hij xaka xwe bikê. Mamoste İsmail. Gelkî gelkî ne ew ser navê xwe yanî. Baş e, spas mamoste İsmail. Min bi xwe jî carekî jê xwest gotî de me ew pirsa jê kir min got çima nê meselen tu di lîqayê televîzyonî meselen çima tu naçî yanî çima nê tu xwe nadî xuya kirin. Ji min re da xuya kirin sebaba wê çi ye yanî ez naxwazim xwe bidim xuya kirin ji bo xel min xel min nas dikin ez bila xizmeta min welê wek wek serbazê nediyar bê. Vî rengî ez ê wê xizmeta miletê xwe bikim bêhtir yan ez ê kanibim yanî ez ê wê xizmetê ji miletê xwe re bikim ne ji xwe re bikim ne şexsiya xwe re. Belê. Ez tekez kim ji te ser gotina spas pêşiyê ji te re te gelek tişt dane xuya kirin bi rastî ez tekez kim ser ew hestê netewî ê wî ku di destpêkê de hatî pêre çandin ku di sala 58 de weke xortekî biçûçik Dema vegereha Mela Mistefa Berzanî ji Rûsê rehma Xwedê lê bê serokê miletê Kurd 58 yekem helbesta xwe ser hatina wî çêkiribû. Wî demê de ku ew hestê netewî pê re geş bû û destpêka partî bû ew hişt ku ew hestê hin hişt ku ev ê helbestê binivîsê û dest bawerim yekem helbesta û nizam mamoste Heşyarê hinek karî wê ji me re bêje dûvre ser vê helbestê Ez ê xwînim, ez ê xwe ji te re xwînim. Ê tamam baş e. Ama Doktor Şewket tê ji me re bêje. Baş em dîsa vegerin ji em Doktor Şewket nexwe. Spas mamoste İsmail em her incem mamoste Şewket dîsa mamoste tê ji me re hevê helbestê ji xwe bêje. Bes em dîsa her ew ser hestê netewiyê jem rehmetiyê Emerê Lalê bi çi rengî bû te çawa dît têkiliyê te pê re hebûn te ew hest di Kurdistanê de di nava Zaxo de ew hestê wî bi çi rengî da da xuyakirin we te çawa dît? Belê. Taban her mirovekê xudan kesatiyek e, kesatiyek heye. Emerê Le'lê kesatiya xwe pir bîr û bawer bî, bi kurdatiya xwe wekû çiya bilind bî. Hizribîrê tû yê kurdatiyê dizivirîn bo destpêka tehla jiyana wî ya bin destê zulm û zordariya dijminê kurda li ser kurda. Her destpêka jiyana xwe hest li dev Emerê Le'lê peyda bûye, hesta hindê peyda bûye ku diviyaba mirov dijî zulm û zordariyê bit û her kurdekî xwenas bit diviyaba welatparêz bit û heş welatiyê xwe bikin. Û dîsa hejêkirina wela hesta kurdatiya Emerê Le'lê dîtina min wek ku min dîtî û min xwandî li defî Kurdistan mala wî ya mezin bî û gelek Emerê Le'lê bi axê ve girêdayî bî. Lewmanekê ka axa Kurdistanê çend pîroz e, kurdatiya Emerê Le'lê hind pîroz bî. Û bi rastî jî kurdatiya Emerê Le'lê li ser hinek binema hatibî avakirinê, ew binemayê Emerê Le'lê kurdîniya xwe li ser ava kirine, mezinatiya kurdaniya wî jî di wê de bû. Ku ji Mîr Celadet fêrî elîfbêya kurdî bibû. Êdî ew ê kartêkirin lê kiribû ku ewa ku Kak Simko Kak Hişarî gotiye zimanê kurdî, navê kurdî, welat Kurdistan, hozana xwe dîwaneka kamil ya Emerê Le'lê li ser welatê xwe binase. Eve nîşana hindê did ku Emerê Le'lê hizra xwe, bîra xwe, fikra xwe, hez û viyana xwe hemî welatparêz e û heş welatê xwe dikir. Dîsa Emerê Le'lê kurdatiya xwe mezinatiya hozana Cegerxwînî wergirtiye ku ew çiyayê bilind Ew ê ku ev rike em hemî şanaziyê pê dibin. Û her dîsa nalîna bilbilê Dilşad ya mamosta Têrê jî biye serekehniyek bo viyana Emerê Le'lê ya ku serkirdê Kurda hez bikit û heş. Serkirdê Kurd bike tu şiwana jik serkirdê babê dîrokê miletê Kurd Mistefa Barzanî ku niho em dê ên paşî kartêkirina wî ser hesta wî xwînin. Her dîsa bi dîtina min awaz û dengê tembûra Mihemed Şêxoyî kartêkirineka mezin li ser Kurdatî û hesta neteweya Emerê Lalê hebû û lewmanekê ji wê hestê jî gelek Emerê Lalê biyaye ku şe'rê tûjik û ev şairê ku welatparêz wan şe'ra bo nifşê Kurd yê nû peyda bûye bixwînin da ku ew bimînin welatparêz. Her dîsa hozana Qedrîcanî Şêrhat Welat Şêrhat Welat ku li ser vegera serbilind a serkirdê Kurd û qaremanê çerxê bîstê Mistefa Barzanî vehandiye. Lewmanekê Emerê Le'lêjik Bê şerm û fedî her çende di parçeyekî Kurdistanê de bî ku hîngê şerê aydlociyeta li ew cihê ku ew lê ji kayê erzantir bî. Belê Emerê Le'lê ne xwe firote û ne tiştê bêqîmet qebûl kiriye. Lewmanekê Emerê Le'lê rastixwe welatparêziya xwe û hesta xwe ya netewayî ji kesatî û mezinatiya Barzanî wergirtiye. Barzanî dîtiye serkirdeyekî netewexwaz, Barzanî dîtiye wekû kesekî nasnama Kurd û Kurdistanê, Barzanî dîtiye rizgarkerê Kurd û Kurdistanê û Barzanî de û kesatiya Barzanî de dîtiye ku şoreşeke Berf rizgarkirina netewê Kurd, miletê Kurd û azadkirina Kurdistanê. Lamanekê di şi'ra xwe de ew e ku dibêjit Ta ku saxim ez dibêjim her bijî Barzanî tu Rêber û hem rêçenasî serwerê Kurdanî tu. Bejn û bala te dipêça rext û xencer û tifeng. Her dizanim nobedarê Kurd û Kurdistanê tu. Ne pênos û ne pelêd min qed nika pesnê te bikin. Ne tenê ez şairê Kurd. Tev bibin bestevanê tu. Sîn dixwim ez bi serê te, min nedî wek te bibîn, lewa ku dijmin ditirsan ji şerê şervanê tu. Ha eve ne pîratiya hizra neteweyî welê kiriye ku Emerê Le'lê et wê çarçovê aydlociyeta ku wî wextî de û xelkek belku gelek melevan tê de xendiqîne bes Emerê Le'lê tiştê serbilind di kurdayetiya wî de mirovekî dilsoz biye û xweneguhor biye. Yanî li destpêka jiyana xwe û heta axir roja jiyana xwe li ser êk rêbazê biye û li ser êk hizrûbîra welatparêziyê ya Barzanî biye û li ser êk fikra netewî biye ew jî ku Partî Demokratîk Kurdistan biye û li ser wê rêbazê biye ku her welatparêzekî Kurd divê hozanvan bit yan edîb bit yan nivîser bit yan hunermend bit divêt li pêşiyê jiyana wî bo gel û welatê wî bit paşî bo xêzan û mala wî bit. Lewmanekê Emerê Le'lê hesta wî ya neteweyî ew bûye û min ez pê re jiyama min dîtiye mala wî ya êkê û xema wî ya êkê û kovana wî ya êkê Kurdistan bûye. Şnîka hizrit tiştekê de kirbit ku zarokê xwe û mala xwe û biçûkê xwe jî tiştekî bo peyda kir bes tiştekî normal. Tiştekî normal. Yani gele cara me dixwast ku em tiştekê biçin meselen mezin bo bikin. Destê me digirt got ne ev tiştê hûn dibêjin hêşta ew qonax maye. Heta ku Kurdistan azad nebit, heta ku Kurdistan rizgar nebit, vê kes ji me daxwaza çi mafê wilo nekir. Û belkî bi sedeha mirova em dizanin, yanî çarêka Emerê Le'lê Kurdatî û. û zîndan û nexweşî û lêdan û derbederî û malwêrankirinê derheqê Kurdatiyê de nedaye. Bes hel gel hindê jî gotê em me em deyndarê welatê xwe ne û diviyaba em zêdetir bo welatê xwe xizmetê bikin, qurbaniyê bidin û em daxwaza mafa nekin. Ha lemanekê Emerê Le'lê di jiyana xweş de berz û bilind e û di kurdatiya xweş de berz û bilind e û di mirina xweş de berz û bilind maye. Belê ewa kak Simkoy gote rast dibêjit xelkê dî ji bilî mala Emerê Le'lê pitir ketine di xema Emerê Le'lê de wekû kesatiya wî çiku hemî dilsozê welatparêz dizanin ka carê Emerê Le'lê çend xemxorê vî welatî ye û çend xemxorê Kurd û Kurdistanê ye û çend viyana welatê wî dilê wî dane êdî ew jî ketibî dilê xelkê me. Belê, belê spas doktor. Ev jî te baş da xuyakirin. Em herin cem mamoste Hişyar. Mamoste Hişyar weka min dizanin mehrecana helbesta Kurdî jî ew ji yekem kesê ku ev mehrecan hilbijartin damezrand û ji anî devere derikê alîkariya helbestvan Lorî Tildarî. Ka ji me re bêje ev dem wî demî de ka mehrecan çawa xwe amade dikirin cihê re, çawa anîne Dêrikê û çend mehrecan pêk anîn û hazir bû? Mehrecan destpêka wê li Helebê hate avakirin bes ew jî yek ji wa kesê ku roja koça dawî ya Seydayê mezin Cegerxwîn ku bibe weke xwendina helbesta yanî bibe wek bîranînekî hem ji bo Seydayê Cegerxwîn û hem jî bibe yanî ev hozanvanên henê lev bicivin û her keskî helbestê xwe bêjê ji ber beriya hingê yanî kêm helbestvana welê bi hevdo jî nas nedikiran yê her deverekî welê cuda cuda bî yanî weke mesela em bêjin Efrînê cuda bîn yê li Şamê cuda bîn yê li Qamîşlo derdora yanî welê kêm yanî ne ew kesên mezin û derban helbestvanê welê nuh dikan yê cîlê nuh yanî di nêv xelkê de nedihatane diyarkirin xeynî çend kesayetiyên weke Rehmetî Emerê Le'lê, Tîrêj, Bêbuhar, Keleş, Cegerxwîn yanî ev kesên welê dihatan xuyakirin. Cîlên pişt ware nedihatan xuyakirin. Vica ewa xwest ev mehrecana hinê çêbê hem cîlekî nuh jî ji va hozanvana çêbê û hem jî hevdu nas jî bikin û seranserî Kurdistana Sûrî jî bi hevdu ve bêne girêdan yanî bê yanî. Sala pêşî li Helebê hate çêkirin. Sala dî taban ewî wextê li Helebê hate çêkirin jî taban ne li Helebê li Efrînê kelha Nebîhûrî hate çêkirin di not û sisiya de bî. Di meha deha de 22 heyva deha di koçkirina Seydayê Cegerxwîn de li wê de her keskî taban helbestvanên herêma Cizîrê û yê Şamê Emerê Lalê ew vexwendî wê mehrecanê kirin. Heta tê bîra min em ji ji Qamişlo foksek foksek do me girtin û em gelek tê de bîn dildarên wî dî bî Keleş bî, Bêbihar bî, Seydayê Tîrêj bî gelekî dî jî hebîn Mehmûd Ezîz Şakir weke hunermend Salihê Heydo bî gelek bîn nema Loriyê Tildarî bî yanî Azad Şevek bî belkî nema welê nema têne bîra me yanî gelek kes hebîn المهم li wê dê piştî mehrecan xilas bî sala dî me rabî mehrecan me anî Dêrikê. Dêrikê li gundê Tildarê li wê dê hate çêkirin. Dîsanê ji hemî deverên Kurdistana Sûrî. Hatine vexwendinî wê wê mehrecanê û mehrecan yanî ji wê demê ve heta weke niha berdewam e yanî hemî mehrecana de jî beşdar bî. Taban em jî tê de beşdar bîn. Heta mehrecana îsal jî li vê de li Almanya jî hate çêkirin li bajarê Êsin li wê dê mehrecan hate çêkirin. Taban kesên yanî helbestvanên li va derdora yên Almanya yanî ne rengekî welê berfireh yanî texmîna min de ez bijim belkî li welat jî çêbî. Mehrecan bi vî rengî çêbî yanî bi cihodê wî û taban kesên dî jî hebîn hinek ji Efrînê hebîn weke Heyder Omar ew Elî hebî za Elî çi bî wela nema navê wa Elî Cafer Mihemed Hemo Mihemed Hemo hebî erê çi ew Rûxeşê Zêvarî navin dî hene bes bila li min biborin wela nav welê te dît sala ve ser derbas biye yanî Mehrecan vî rengî hate çêkirin û mehrecan heta niha jî berdewam e. Taban cihodên wa kesa wa kesa ew mehrecan hatine destpêka vî rengî. Belê belê spas mamoste Şiyar em dîsa vegerin cem mamoste İsmaîl. Mamoste İsmaîl ev malbata we ne tenê em bijin rehmetî Emerî Lalê helbestvan bû. Malbata we de jî wekî şoreşvan jî hebûn. Em zanin Ku şoreşa Êlûlê de 61 de mamê te Hesen navî çi mamê te Hesen e were? Muhammed Hesen. Muhammed Hesen. Muhammed tevlî şoreşê bû 61 de yani ev hestê netewî wa tevare vê malbatê re heye ser hemû yani penaberiyê û koçkirinê û barkirinê tevlî şoreşê bû bi yekem refê çûne wî demî de çûne tevlî şoreşê bûn. Ev hestê netewî jî mamê te re ev xwî em tiştekî ser nizanin yani tevlî şoreşê bû ew jî helbestvan bû anî niha li ku dê dimînê piştî şoreşê demê şoreşê de çi ser jiyana wî kurta hîç me re bêje. طبعا رحمتiyê mamê min Mihemed Mihemed Hesen ew gotinê Mihemedê Le'lê طبعا hîn temenê wî biçûk bî ne gelkî mezin bî ew jî tevlî refê şoreşê bî طبعا netîca ew jî ez heger heger ez ne şaş bim ew rehmetî bavê min her du têne şoreşê ve li wê derê dibêjê nameşê di doj malbatekî mamê min dimînê ew vedigerê ve ji ber wê yekê jî taban ew jî ew hestên her yê birayê wî bîn yanî girêdana wa şoreşê ve ve birayê wî tê şoreşê rehmetiyê Mihemed Tê şoreşê taban berdewamî şoreşa Eylûlê Gulanê hetka jî pişikdarî dike û heta piştî întîfadê jî taban piştî piştî 75ê şoreş 74ê wextê demê dî jî tê de mewcûd bî heta 75ê 75 wextê şoreş weke gotî şikest her keskî hata mala xwe û her keskî taban piştî hata malê jî rijêmê jî gelek eziyet pê da yanî rastî ew êşand yanî fetrekî xweş taban piştî demê dîsa şoreşê dest pê kir û hatin fetrekî ma dîsa întîfadê de jî dîsa dîsa ew ê pêşmerge dîsa vegera Mamê Mihemed vegera dîsa şoreşê û dîsa her ma xizmeta şoreşê kir dê lê Mixabin temenê wî wekî gotî neyê çonê bî lê qey diyar e qey qedera wî ev bî di hatinek wî de wextê demê tê Zaxo taban piştî întîfadê li wê dê netîca celtekî wefat kir Zaxo me dîsa taban termî me anî me li Dêrikê veşand. Rehma Xwedê lê bê, Xwedê ew jî te efû ke inşallah. Ê baş e te ji me re mamoste Simko ji me re hinekî kiser bavê rehmetî bavê te Kurdî em zanî denivîsand. Bi Erebî jî dizanî. Gelo bi Erebî çi nivîsandine? Helbestên Erebî, kitêbine Erebî çi nivîsandine? Na ê min hayê min jê nîne bes weko gotar û nivîsandinê wî hebîn bes helbest bêtir bi Kurdî dinivîsî. Taban bes tiştekî dî xizmetên dî jî kirî yanî hat kirin bes taban ev hîn nehatiye çapkirin. Metelokên kurdî kom dikir diço gunda diçûn va êvê temen mezin wek xitiyarên gunda ên mezin pirsî xasan menteqa koçera yanî pirsiyar dikirin ew metelokê kurdî gelek metelok kom kirin ew jî dibê pirtûkek. Taban hîn di dîwan heta sê dîwanî wî hîn nehatine çapkirin jî bi destnivîsê wî hene yanî. Em jî weke gotî em ê hewlê xwe bidin em bikarin wa jî kom bikin û çap bikin. Pirtûkekî wî dî heye ser êlên êlên Kurdî El Eşair El Kurdî ye. Ew jî ew jî dikariye heta radeyekî tiştina ser binivîsê. Demekî ew metelokên Kurdî ji min re da xuyakirin got ez ê her metelekî çêroka wê binivîsim. Min got ewa gelekî zehmet e bi rastî tu nikarî yanî wê dûvdirêjî hebû tê pê re bite'bî yanî her metelekî çêroka wê binivîsê. Ez dibêjim belkî hinek nivîsandin jî ez nizam hayê ez agahê min rê nîye bes ew niyeta wî ew bî ew metelokên Kurdî wextê tên nivîsandin ew bi mana el emsal wekî ereb dijî el emsal erebî jî wî el emsal Kurdî ye. Dixwest her her metelokekî çêroka wê yanî bêje yanî ser çi hatiye ji ber çi hatiye yanî. Ji ber wê yekê jî bi rastî yanî êmen em em nikarin şevekî werê de xîlalê meselen saetekî wila du saeta bikarin werin heger em jiyana Seydayê Emerê Elê şirove bikin bawer bike bi heyva em nikarin biqedînin tişta wî kiriye. Em rêzê jî li wext digirin divê em rêzê jî li wext bigirin. Ez dibêjim miletên ên çi kesê kurdperwer û çi kesên hişxaka xwe dikin, hiş welatê xwe dikin dostê wî bîn. Yanî taban hate xuyakirin rêzê rêza min ji miletê min re. Bi rastî ez bejna xwe ji ber wan re ditewînim ji ber ku hat xuyakirin demê wefadariya miletê wî jî jê re beramber demê wexerkirina wî de min dît yanî çi huner hatin kirin yanî bi rastî bawer bike eyn weko pêşwaziya seroka welê jê re hate kirin û heta çû spartin xakê jî min tiştekî bi rastî ez hinekî mitmayî mam ew alema hatî yanî min nezanî ew aleme ji kur ve hat yanî ew tirimbêlê li pey cenazî wî meşîn tiştekî bi rastî zêdeyî ez dikarim ji te bêjim zêdeyî 10 kîlometr tirimbêl li pey cenazî wî meşîn fe hingê nûka hat xuyakirin Hezkirina milet jê re. Hezkirina hezêkirina milet jê re hat xuyakirin yanî me dît çiqasa miletê me jî wefadar e bi rastî û dîsa dubare dikim yanî em şevekî werê de xîlalê saetekî em nikarin ser mesela jiyana Seydayê Emerê Elê biaxivin an heqekî mafekî wî bidinê de yanî ew bi heyva jî em nikarin mafê însanê welê bidinê û gelek jî wek Seydayê Emerê hene bes ême em em bi hêvî ne yanî weke gotî taban weko hatîn avakirin mesela niha niha yekîtiyê nivîskara gelek çêbîne em bîne em dikarin bijin yekîtiyê nivîskarê hizba min ew nav lê naye gerek ev ev tişta hinekê ev mubadera hinekê nemekirba weko zarokê wî an em mesela an hejîkirî wî an mesela yê weke nêzîkî wî kariban ev tişte bikin gerek ewe ewe yekîtiyê nivîskara yani heger xwe bidîtan felen yekîtiyê nivîskarê azad in gerek ew bîra rewşenbîrê xwe bibin saxiya wa de ne piştî wexerkirina wa nû kaja lê kom bin û werin fêrmiskên diya bibarên mixabin bija em çi bêjin em nema zanin yanî gotî baş e heger heger elama kurdî jî hinekî ser biaxivê dikarê debolê wê xwe jî xwerkê wê di gotina bêjê filankes horê çûbî û hat û filankes hat û çawa mir û awelê jî dikarin bikin yanî heger behsê bikin ewe jî heger xwe bigirin lê dikarim saeta erê dikarim saeta ser danûstandinê bi yekî re bikin jiyana wî xuya ye Serê yekî Ereb, serê yekî Tirk karim saeta programa çekin. Mixabin em çi wallahi em ez em deyn nakin. Taban ez ne ji ber ne ji ber Seydayê Em ez Doktor Şewket bin ji me re taze ser vê tekez kê ser kêm kêmbûna derê heqê. Ez ê bidime xuyakirin bila yê dengê min jî dikê bibîsê carekî me min rexne kir ser televîzyona camêrna Me got çimanê gerek yekîtî nivîskara li rewşenbîrê xwe xwedî derkevin. Ne zarokê wa dawê li wa bikin dengê me qut kirin û ez ji bernamecê avêtim ino gora biborin dengî wî qut bî û enternet çû va herekatên welê. Ez xwe. Heta niha yanî ez ê rastî bêjim û ez ê eşkere jî bêjim û her demî ez ê pêş çavê wa ve bêjim ne eno ser televîzyona tenê jî Yekîtî nivîskarê azad nîne yê bikarin xizmeta rewşenbîrê xwe bikin, xizmeta zanayên xwe bikin. Nizanim çimanê ez jî nizanim. Hema ev qa rewşen ev qa yekîtî hatine avakirin jî tiştek nedîtiye rastî yanî ew ew Giyayê hewşê te heleqe mamoste İsmail. He? Giyayê hewşê te hele ma tiştekî dî tune ma got çi Dikarin dikarin heta êvarî ser Mutenebî û Têzînî biaxivin bes nikarin ser yekî weke Seydayê Cegerxwîn û Emerê De'lê û vaykî biaxivin yanî rastî yên xasen ev nifşên pêşî ê bîn ronahî ê bîn dibistana me ê mom ji em bîn mom û pêşiya me kirin ronî heta me jî kariye em pey ware va tişta binivîsin bi rastî ev tiştekî xwezayî bî yanî ne ti dibistanê me tune ne Mana tu ewa xwe kir mom ji me re heta me jî karî berdewamî em li pey wa bimeşin ronî bibin mamostayên me bîn lê mixabin yekîtîn hatina ava kirin gerek xweyî rewşenbîrê xwe derkevin ew wa kom bikin ew bikarin xizmeta wa bikin mixabin nika çima nikarin em nizanim çima çima eslen ew navel xwe kirine ez nizanim gerek ew navel wa doktor Doktor doktorên hejmara taze tekez ke sedem çi ne ku yani çê bibin. Baş e bes deqekî mamosta iznawa mêvanê de gelek temaşevanê me slava li we dikin xîrhatna we dikin spasiyê dikin dibêjin malbata Emerê Lalê malbata ge ji hê rêzê ne tev çûk mezinê we mamosta gelek slav ji we re hatine û gelek jê rehmê û dua dikin ji rehmetî re û gelek jê dibêjin geleke timsal û ew ji mamosta rehma Xwedê lê Emerê Lalê were çêkirin. Gelek gelek slav ji we re tên Qadê Şêrîn Îvar Baş Serçava mamosta Mamosta izna te hebê gotinek me heye. Sana ez ez cava Simkoy dim paş Simko sana. E baş e. Bes ne ez bo ji slavê temaşevan em ji bîre nekin çi temaşevan lê xwe negirin ez lê bûrîn em ji wan dixwazin jî gelek ji min xuya nakin gelek. Ez ê bersiva Simkoy û felsefa Emerê Lalê ya neteweyî bêjim paşê da bizanin ka qîmetê wî li kê re. Eh. Baş e baş e spas doktor. Em ji bona temaşevan em bes ji bona lê wan nehêrên ez lê bûrîn dixwazim ji gelek Li cem xuya nakin belkî pirsin hebin yanê tiştên me nedîtibin ez lêborînê ji we dixwazin. Ez hêvîdar im em bersiva hemû kesî bidin û hemû bi dilê we bê em kêmayê nexinê de. Baş e dîsa em vekin cem te Doktor Şewket. Eva te dît mamosta Simko çi got ka te ji me re çi bêje ka sedem çi ne ev bo tiştên çê dibin kêmayê di heqê helbestvan e nivîskar e zanayê me şehrezayê me sedem çi ye ka kerem ke. Demê hozanvan Emerê Le'lê bi xwe nasnavê Rêncber hilbijartiye, bi hizir û bîr û kîratî hilbijartiye. Rêncberatî ew e tu xizmetê bikê û qet merc nîne tu bixwê. Lewmanekê Emerê Le'lê di hemî wexta de viyaye darekê biçînit bo miletê wî bixwe ne ew bixwe û miletê Emerê Le'lê daymen biyaya tovekê biçînit ji wî tovî hemê ew dinkekê bixwet belku sedê not û nehê dîjik miletê wî bixwet. Derbarey nivîsera kes neşêt nasname bidite nivîserî yan hozanvanî heger însan bi xwe ne nivîser û hozanvan bit. Û Emerê Le'lê dîwana xwe da welatê xwe bizane çar xala dite xuyakirinê ew felsefa timamî bi kîratiya wê wekû ilim wekû zanist heku tu şi'rê Emerê Le'lê bixwînê eve dê bo me xuya bit felsefa wî Bica ew kesê ku şiyanet felsefa Emerê Le'lê ya hizrî û ya neteweyî û ya hozanê bigehin dê şên qîmetê Emerê Le'lê bizanin. Ew ê nizanin heku çend nav bo xwe û çend durişm bilind kiribin ew jiyan nava û durişma nîne kak Simko. Jiyan kiryarê dane. Yani ew kiryarê tu dikê, ew tiştê tu dizanê, tu qîmetê çi dizanê, tu bihayê çi dizanê, tu dê wî tiştî li dev xwe hilgirê. Ê mayê tu nizanê tu nahilgirê. Lemanekê da em bên. Bêjin ku ka felsefa hizra neteweya Emerê Le'lê çi ye? Ya êkê dibêjit her kurdek divê welatê xwe binasê. Nasbîna welat, gund û gund, şar û şar, kaniyê twî, çiyayê twî, dolê twî, nihalê twî, mêrgê twî, welat behişt e. Welat behiştek e. Welat namûs e. Welat bo her însanekê jiyan e. Êdî hemû kes ne kurd û ne xeyrî kurd a û di hemî netewê dî de hemî kes gelek kêm in ew ê ku bigehine vê çendê bizanin ka carê qedr û qîmetê welatê wan çi ye û rêzê wî welatî û wan welatparêza bigire. Lewmanekî qet xemê nexwe kak Simko. Emerê Le'lê li dev zana bihayê zêrê Emerê Le'lê çend e. Îma wek ku Seydayê Cegerxwîn dibêjit ku qedrê gulê çi zanit kerbeş divêt kerê reş, me îşip wê çendê nîne. Em li gel eqlî diaxivin, li gel hizrê diaxivin, li gel wan kesa diaxivin ew ê qedrê gulê dizanin. Êdî Emerê Le'lê di baxçê gulzarê welatîniyê de êke ji guleka here geş û here bêhin. Dîsa xala duê ya felsefa Kurdatiya Emerê Le'lê dibêjit her Kurdek divê dîroka xwe bizane. Belê çawa her mirovek vê bizanit dayk û babê wî kî ne û mala wî kî ye û xêzana wî kî ye, eger nizanit li cem me hema Xaleka reş bo tê de denandinê. Êdî dîroka welatê xwe yê nizanit, neşêt wî kesî biparêzit ew ê ku miletê xwe û dîroka wî hemî dilê wî da, hemî sîngê wî da, belku di xwîna wî da. Emerê Le'lê welatê wî di xwîna wî da bî. Yani yani xwîna bo dilê wî ço welatê wî biye, dîroka wî biye. Lemanekê serkirdê Kurda, Şoreşê Kurda, mezinê Kurda, hozanvanê Kurda, rewşenbîrê Kurda, xebatkerê Kurda hemî li dev Emerê Le'lê wek ku zarokê tî bîne, qîmetê wan nizanî. Niha bi sedeha kes bi navê xizmet û xebatên xwe kirine û hatine meydanê de carê nizanin deybavê tî kîne, bije dê çawa Emerê Le'lê nas kir. Dê çawa û qîmetê lê girin û ez ji axiftina xwe berpirs im. Xaladî dibêje her kurdek divê zimanê xwe bizane. Belê, evrokel ser astê cîhanê û mirovatiyê hebîn û nebîna her miletekê bi zimanê wî ye. Çend kesa çekit milê wan dane dibêjin em welatparêz in û zimanê dayika xwe nizanit. Ew kesê zimanê dayika xwe nizanit çekê wî neyê şerefê ye û çekê wî neyê welatparêziyê ye. Û çekê wî yê xiyanetê ye û çekê wî yê dijminkariyê ye. Zimanê maka xwe divê tu ji berî her tiştekê tu wî biparêzê. Çiku hizra te, hebûna te wekû netewe bi zimanê te ve girêdaye. Heger te zimanê xwe li dest da, te hebûn namînit. Bindestî heye, zordarî heye, zulm heye. Bi sedeha miletê ji me Kurda piditir mane bindest. Bes boçî kesatiya xwe parastine û hebûna xwe parastiye çiku zimanê xwe yê paraste. Em zimanê xwe neparêzin nayê te paristinê. Emerê Le'lê ne zimanê xwe parastiye û ne zimanê Kurdî tenê parastiye. Gotinê Kurdî, metelokê Kurdî, hozana Kurdî, peyvê Kurdî, belku li devera gerhaye Ramana peyva, ramana peyva, zimanê kurdî zimanek dewlemend e. Lewma neke Emerê Le'lê di vehandina hozanê de hind şarezabî ye, hind însanekî bispor bîye, di meznatiya wî ya zimanî de yan jî di peleberziya wî ya zimanî de li defî wextê hozanê nivîsî yanî heşk ku tu tiştekî Muqaddes destê mezinekê de a wesa wesa şehreza û bispor bî tê de ev rêkeb sedeha xelkê gele nav bi ser xwe vekirine gele nav gotine bes here gel baxve bersiva te bi zimanekî dî dide bi zimanê dayika te nadid bi zimanê kurdî bersiva te nadid. Û ez û tu baş dizanin jî ew dê çawa kurdî nekin û dê çawa ê li bîreweriya Cegerxwînê û Emerê Le'lê û Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanê kir. Eslan wî eslan ew ê heta niha navê wan jî nizanîne. Çiku nizantim zimanê dayika xwe baxivin. Belê. Her kurdek divê berevanê welatê xwe be. Ev e felsefa Emerê Le'lê. Berevanê welatê xwe. Şer hemî bi tifekê nayêne kirinê kak Simko. Emerê Le'lê ez baş dizanim û ez kîr ji Emerê Le'lê nas dikim û ez naveroka dilê Emerê Le'lê dizanim. Qelem û peyv xencer bîne di cergê dijminî de Emerê Le'lê dijminê xwe daye. Ew kesê tişte çiyayî pêşmergatiyê dikit ew azad e. Bes ew ê ku dimînit di cergê dijminê xwe de wekû Kakê Şerwan gotiye mehrecana deynit siroda dibêjit hunermendê Kurd şerê ditê denga çêdiket ew pêşmergê mezin e. Pêşmergatiya li defî heye, hesta netewiya li defî heye, berevaniya li defî heye. Ew mamostayê dersgotina xwe de hema her dersê carekê behsa welatê xwe bikin ew Kurd e, Kurdatiya li defî ye. Ew doktorê klînka xwe xizmeta feqîrê xwe bikin û hejarê xwe bikin Kurdîniya li defî ye. Ew kesê ku li ber xizmeta xwe dikit ya kesatî belê wextê kesekî biyanî dibînit û navekî paqiş yê miletê xwe diparêzit ev e Kurdatiye. Emerê Le'lê Kurdatî bi gelek tişta giriye ku vê tu vê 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 tu berevanê welat xwe bê bi hemî renga bi ziman, bi şi'r, bi hozan, bi huner, bi çîrok, bi pexşan, bi van hema kar hene. Lewma nekê dost û û û û hejêkerê Emerê Le'lê hemî li wî payî bîne. Evroke ew rewşinbîr xelkê me nemaye. Êdî vêt em gazindal wan bikin em ne çu gazindal ber Emerê Le'lê nîne. Pêtivî ye ez vê gavkê jî dibêjim bi rêka vê bîrhatinê ku em ruha Melayê Cizîrî li destpêkê û heta digiheta Cegerxwînî û Emerê Le'lê û Têrêjî û Qedrîcanî û Feqê Teyran wana em şad bikin, em bizivirine welatparêziya xwe. Em bizivirine wê hesta welatparêziyê ewa ku li destpêka wê ji mihrabê û ji hozanvanên me dest pê kiriye. Melayê Cizîre dibêje Gulê baxê Îremê buhtan im, şebçiraxê şebê Kurdistan im. Hêjta ne çi şoreşê kurdî hebîne û ne çu partiyê siyasî hebîne. Ger dibit ger lu'lu'ê mensûr ji nizmê tu dixwazî wer şi'rê me lê bibîne û te bi şêrazî çi hacet? Eve nivîsera gotiye, eve edîba gotiye, eve şaira gotiye. Êdî Emerê Le'lê demê Hozana Gulamin dite Mihemed Şêxoy welatî tejînit, Kurdistanê tejînit. Wextê şi'rê dite Bilind Îbrahîmî, wextê şi'rê dite Seîd Gabarî, min Seîd Gabarî bi rehmet bi dîtiye. Wextê tişte dev ji kurê xwe piretir hez Seîd Gabarî dike. Û ew Seîd Gabarî înet û şi'ra ditê û bistire bo miletê xwe. Bistire yanê Emerê Le'lê hez kiriye ku em hemî cihê xwe de welatparêz bin, welatparêziyê bikin. Êdî ev rêke ev e kurdîniya durist e. Ev rêke kurdînî welatparêzî li defineke bes bûye durişm. Û ew durişm jê dixapandinê ne. Û miletê me pê nayête xapandinê. Taviyê bihara dibarin cok bo demekê diçin. Bes Piştî baran sekinet her deqiqê de ew cokit namînin rawestin. Bes kehniyet robarê resen bimînî. Wê her bimînin û dê her mînin jî. Û Emerê Le'lê kehniya keşkehniyet resenê welatparêziyê û neteweyê û hizra wî û fikra wî dê her mînit û dê her zîndî bid inşallah. Belê wekî Ehmedê Xanê mayî û Melayê Cezerî mayî, Feqhê Teyra mayî û xeynî wan mayîn ew jî bimînin inşallah. Baş e em gelekî di awê de axift. Em ê herin cem mamoste Hişyar de hinekî ji me re helbesta bêje. Em hinekî mamoste Hişyar ji me ka. Qene em bes bikevne helbestê de, warê helbestê de. Çend dîwanê rehmetî hebûn û tê ji me re ser dîwana wî ya tewafa yarê û ew helbesteke dirêj 1520 beyte dibêjim. Dîwana siyê. Navê dîwana siyê. Tamam ew 1520 yek helbestî çêkiriye ew behsa Kurdistanê dike behsa siruşta xurista Kurdistanê dike gelek tiştê de hene navê dîwana ba Karê bêjî çend dîwanî hene çend hatine çapkirin tu hinek ser wê helbesta dîwan ji me re bêjî. Ez ji beriya ez kevme di wî babetî de ez ê gotina Doktor Şewket dupat bikim. Carekî wextê vê talî hatî li cem min li dev min bî li Rimêlan got ka min bi endî werê. Miravî anî endî werê te dît werê cizîr Pêş miqabîl endî werê werê xuya dike. Elmum di vegerê de em gihane girqafik min jî welê pirsa min got ez ê pirsekî welê ez ê jê bikim Te dî hingê nexweş jî bî min gotiye ez ê pirsekî ji te bikim ya bo ka got çi ye min got ez yanî tişta ez mulaheza dikim mesela di nêv milet de yanî qedrekî te zêde heye yanî em çawa mulaheza dikin ji ber wextê camêrên me nas nekî em bêjin wala em kurê filan kesên yanî gotin tê guhertin, îhtîram tê guhertin, mewqif tê guhertin, yanî em pê dihesin ino îhtîramek zêde ji me ji me re tê girtin yanî. Me di gelek ciha de ev ev tişt mulaheza kiriye û yanî weka weka mo herê derekî yek bê hewî bê beyne me hewiya xwe nîşe yekî te bijê te derbas be. Yanî cem me welê yanî emerê lelê bi welê weka hewîkî hata çandin dilê xelkê dibe. Hewîkî duwelî yanî hewîkî duwelî weka no kes nikat seknîne yani. Yani min got bes çima nê li cem ehzaba welê bî qîmetî nadin te. Got kurê min ez xweyê meseletê me. Ez ne bi hacetî ehzab bêjin min saeta te xweş yan çima te holê kir yan te holê nekiriye. Yani te zanî rastî wextê welê got yani ez erê yanî weka yek xweyê meseletê bê ma xweyê meseletê xweyê dozê ma bi hacetî yek bêjiyê saeta te xweş yan te holê Spasiye na na ne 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 bi hacetiye. Yani ewî daimen xwe welê dîte. Taban gelek bîranînê wî hene bes ez ê helbestin wî ez ê ez ê şewere bixwînim welê ev helbest ji min meztir e. Wek tarîx yani. Zanî? Yani bina şêst û pêncê de ye mewalîdê min jî 65 e bes beriyam yani zanî yani di wê hingê de ino yekîtiya Kurda dixwazê. Ey gelî milet peymana Xweda em ti car û car jev nebin cuda vaye bo çend sal ferq û cudahî çi rêça nebaş ketî nav me da. Ger em parçe bin kar e bo dijmin tîra dijwara tavê dilê min. Em bi vî karî nabin azadî di sojê dilê kesên weke min. Milet parêz bin ne bi vî rengî. Tev de bikine qêr bi hev re bi yek dengî bizanin heger em ne wiha bin dijmin siwar e dikevin ber singî. Bijîn bi hev re pêkve yek evîn ne sisê dido bibin yek civîn bijîn bi hev re seranser milet bimrê koledar ji bo me bê jîn. Yanî zêdeyî 55 sala ye Emerê Lehlê bi yekîtiya miletê Kurd va dike. Tabi tabi ev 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 taban ji beriya vê jî nivîsandiye. Yekemîn helbest 58 de nivîsandiye. Yanî helbestê wî yanî heta yê evînî jî netewî ne yanî. Yani belkî mesela Aylê Gulê biye weka weka siroda Ay Reqîb lê hatiye. Di nêv miletê Kurd de her kes. Kesek nî yekî Kurd kevn û nû ne dîtiye mesela ev helbesta hinê nebîstiye. Yani ev. Yani her wextî hestê netewayetî heta hestê evînî jî ba diwergerand bi hestek netewayetî dida nîşandan. Ev helbestek dî Mamoste Hişyar. Belê. Bes dibêjim ka çend dîwanî wê hebûn çend hatine çapkirin û tu ji me re dîsê wê helbestê bêjî. Taban yê hatî çapkirin pênc in. Xem û Sawêr, Çarçira, Tawafa Yarê, Welat Binase, Evîn û Welat. Yani ev pênc hatine çapkirin. Û hinek dî hene hê destnivîsin. Belkî zêdeyî 1000 metelokên Kurdî jî dane hev. Smaîl behs kir ser eşairê Kurdî, her eşîrekî bingeha wê li kû de ye, çend gundê wa hene, kî mezinê va eşîra bîn. Yanî bawer bike ji Kurdistana Başûr dest pê kirbî û Kurdistana Bakur û ya Sûrî û elmum Rojhilat û Rojava yanî hê hinek mabîn yanî gelek ev eşairê henê çend gundê wa hene, çend mezinê wa kî ne, cihê wa li kû dere, kîjan deverê ye, çi çiya nêzîkî wan e, yanî heta gelek dîwanek ya xwe de çend çiya di Kurdistanê de hene, bilindahiya wa çiqas e, çend kanî hene, çend gelî hene, çend çem hene, yanî ev tiştê hene hemî jî yanî nivîsan. Tiştî dexin. Belê. Erê. Ka tê helbesta çi bêje ew helbesta dîwanê cem te tişek heye te hinekî karê jê bêjê. Ez ê hewara helbestek ya wî ya طبعا welê Kurdistanî ye yanî mû dikarê bêjê. Kerem ke. Vaye hezar sal Kurdistan parçe, jê tê dengê kund, tilûr û serçe, kî dest danî ser, her hov û hirçe, bê xebat û kar her maye hewce, ma heya kengî bimînê parçe, bes e Kurdistan bimînê parçe. Ev hezar sal in em êl û eşîr, hin ji axê re hinik ji bo mîr, ked û deramet ji wa re nêçîr em her dimînin di bin destegîr, bo wa diçînin hem gul û xunce, Bes e Kurdistan bimînê parçe. Hingî bibêjim ji vê mestir e, wek tovê zêde vehembistir e, gula kole ji kuştî ne serbestir e, ev kîne kevn e hemî ji me re, şerm e ji bo me qeyd û kelemçe, bes e Kurdistan bimînê parçe. Neyarê Kurda pir tê gihane, pîlan gerandin davik vedane, li xab û hevsar bi destê wan e, lê em şiyar in ne razihane, dijmin dinasin hov û neqenc e, bes e Kurdistan bimînê parçe. Gund û bajarên me kirin wêran, tevde kirin doz, zevî û xopan, li hev par kirin, hevpişk û talan, milet perîşan, ji ber vê xîzan, li ber me dixwin hem rez û buxçe, bes e Kurdistan bimînê parçe. Yê zanê bila bêjê yê nezan. Yê zane bila bêjê yê nezan, bila şiyar bin rêncber û şivan, keç û kurên kurd jîr û xwendevan, tev de bibin yek, hevkar û rêzan. Yê nedê ser rê dimînê lewçe bes e Kurdistan bimînê parçe. Her bijî her bijî dest xweş rastî gelek xweş we. Silav ji we re gelek ji temaşevan re hene bes teqekî em temaşevan ji wî re ez niha Diya Aram gelek rastî gelek helbestvan tevlî şanê bûne mamoste helbestvan nizam Haçim Mûse تحياتي وتقدير شاعرة القديرة سلمى يوسف حاجة موسى يا هلبستفان عمران شيخو الفنانة الجميلة روشن شبلي ev diya Aram dibêje slava gelekî dişiyênê û gelek ji te re dibêjin her bêjî kak Şiyar tehiyatî we teqdîrî dîsa diya Aram dibêje bi rastî gelek slav ji we re hene destxweşî li we dikin. Baş e em herin cem mamoste Simko. Em zanin ku rehmetî Emerê Lalê bi sedan helbest û tişm vîsan stran vîsandina û dana gelek hunermendê Kurd wekî Mihemed Şêxo, Seîd Gabarî, Şivan Perwer, Mehmûd Ezîz, Beha Şêxo, Kenan Şêxo, Belend Ibrahîm stranî gotine. Nizam gelek e tiştine dî jî gotine. Belkî gelek xelk pê nizanin ki ev stranê ne yê kî nivîsandine. Yani demekê de hatine tomarkirin nehatiye nivîsandin ev gotin û awazê kî ne. Tenê yê mesela hunermend dibêje wê tê naskirin. Çi helbest ne weke mamosta şiya da xwe heylê gulê nemûnek hatiye belavkirin kes nîne wê nabêje jî heta na. Çi stranê dî hene wilo nav û deng ji me re karê behsê bike yê rehmetî Emerê Lalê ne. û kî dibêjî? Taban hunermenda geleka helbestî wî birayê min Doktor Şewket jî da xuya kirin. Mihemed Şêxo, Bilind Brahîm e, Mehmûd Ezîz Şakir e, ez te re bêjim Seîd Gabarî taban ji bilî yanî gelekî dî jî hatine gotin û ji bilî firqên filklorî firqên filklorî demê demê firqa filklorî dihat avakirin taban ew avakirina wa firqa jî rastî zexmekî xurt da milet da miletê Kurd şekl am demê Newroza li cem me hûn hemî jî dizanin xelk gelek kom dibîn. Guhdarî kom komo komên Kurdî dikirin yê reqsê û bere stran û bere helbest dihatin gotin. Ez yek ji wa bîm demê me firqê Kurdî di ava dikirin. Taban li Dêrikê, li Til Xenzîr, li Efrînê, Cendrêsê, Libnanê ez wekû hem bêjer û hem weke dibêjin Erîf el Firqe û hem fêrkirina reqesatên Kurdî û taban pê re me helbest digotin. Ez ê ji te re tiştekî wî yê netewî gelekî ez ê ji hewe re bidime xuyakirin ez dibêjim belkî carin din jî min gotiye di heştî û şeşê de taban piştî serhildana Şamê em me nav lê kir Întîfada Şamê taban gereka nav lê kir hinek mecmuek ser serî xwe dane hevdu çon werê ewdîn kirin qerweşek kirin dewrûberê qesrê taban ez yek ji wa bîm rehma Xwedê lê bê şehîd Silêman Adê beramberî min şehîd bî yanî min dît Taban piştî wê re fetrekî ez ketime hepsê de em ketin hepsê de ez piştî ez derketim em hatine malê المهم taban min dît yanî wekû em naxwazin welê bikevin va tiştên welê bes rastî ew guhdana welê ji keş partî yanî yê ku em pê multezim yê ku me xizmet taban em xizmetê ne ji partî re dikin me xizmet ji miletê xwe re dikir yanî bes di rêzê partî de ew guhdane li min nekirin yanî ne min nebin xwedî yanî piştî ez derketim vija ez jî rastî ez zikê xwe de ez gelekî aciz bîm min got tesîdî ne danostandina bar dikin û ne bila werin cem min û ne bila tiştekî bikin rabî ji babê min xwestin bi îtîbar berî wê jî min me firqe çêkiribî li Dêrikê sala 85ê ez erîfê firqê bîm hem hem wekû bêjerekî jî û hem fêrkirina reqesata û mesela mesreh û mesela yanî sinekî min guh da gelek va tişta. Vêca gote min em ê firqekî li Tilxenzîr çêkin. Taban jê xwestin bi îtîbar xelkê dewrûberê Tilxenzîr û Banê Şikeftê û ew gundê Koçerata gelek gundin mezin bîn. Wed'ê wayê madî jî bi rastî hinekî xêzan bîn, feqîr bîn. Her carê Newroz çêdibî an munasebet çêdibî lê dan seyarê xwe an siyare kirê dikirin an terektor an hingê wî wextî seyare jî zehf nebîn pas bîn mikrobaz bîn terektor bîn arem lê da dihate Dêrikê bes deqene ji xwe re guhdarî firqên Newrozê bike ji ber ew hestê wa yê qewmî werê meselen ew girêdana wa werê hinekî bicolê xurt bibe pê ve werin girêdan vija gote min divê tê îsal firqekî ez hingê nûka ji hepsê derketibûm got divê tê îsal firqekî li vê da dî çêkî Tilxenzîr. Tilxenzîr jî berê bavê min li wê jiyaye li wê dî jî zewac kiriye. Ja elmuhim mirovê me jî tê de hene gote min divê herî Tilxenzîr çêkî bi îtîbar 4-5 gund dewroberî tene gund gelkî mezin in wê Newroza wa jî mezin bê deqene deqene yanî em Newrozê li wir bikin. Min gotî wela ez naçim Newrozê ez ji partî re çênakim. Ku çima nê ma tu ji partî re dikî? Min got erê wela ji partî re dikim. Taban ey aqlê min jî hingê ne ew ew fikrê welê fire ew merîna fire got na. Yani welê bi hêdîka got em got kurê min tê ne ji partî re tî tê ji bo miletê xwe dikî tu ji bo feqîr û jarê Kurda dikî. Demê wextê tu herî firqê li Tilxenzîr bidî avakirin ew gundê dewrûberî hemî wê peyade werin guhdarî Newroza hewa û guhdarî dengê hewa û hestê hewa bikin. Tu ne ji partî ji miletê xwe re dikî. Wextê wextê welê nekî ew milete mecbûr in hemî were dêrikê wê pera deynên wê xwesaret bibin wê meselen madiyen bi xwe ser ew imkaniyatê wan nîne heta werin guhdarî hewa bikin. Fe ser min ferz kir got vê terî min got wela rast e wextê tu welê dibêjî min ez mecbûr im nexwe mane tu herim tala me ji bo miletê min e ne ji bo partî ye ez ê herim. Rastî ez hatim me teqrîben sê heyva ma me gundê Tilxezîra xwar û banî teban me kort û keçik me kom kirin heta me karî me me koma Newrozê me weke gotî ava kir me Newroza xwe jî kir bi rastî wê salê jî Newrozekî gelekî serketî derket yanî binêre nerîna wî heta çi hinda bê min nerîna min gelekî teng bî yanî min digot ez ji bo wa dikim bi îtîbar meselen partî rabî pê yanî ew gotin ya wî bî min gotî na min got ez naçim ji ber ku min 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 tiştekî xerab dît yanî wextê demê îro taban gava dijî ez welê hinekî bi hişkî ez ştexilî min got Partiyê me mesela hema yekîtiya ava dikin, yekîtiyê nivîskara ava dikin, me navê kir yekîtî nivîskarê hizba. Fe ti rêzê jî rewşenbîrê xwe nagirin taban ji ber wê kî ez aciz bîm. Ez yek ji wa me, yek ji wayên yê serguh avêtî re û emsalê min jî gelek hene taban. Vêca wextê demê ji min re da xuyakirin ku na tu ne ji bo wa dikî, Nîka rastî mejiyê min îş kir, min nîka ez li wê reya xwe vegeram, min jê re got rast e gotina te rast e, tala me ji bo miletê min e, na ji bo miletê min e ez ê bikim yanî. Fe ji ber wê yekê jî rastî jî tiştnî wî yê gelek cida hebîn yanî ew nerînî wî xasen xwendina wî ji pirtoka re meselen tarîx, cografya meselen wextê min dît tiştin dixwendin meselen ew xwendina wî ya dibistanê hindik bî yanî neyê wê yekê bî bigihê wê estê ebqeriyetê meselen ew wê zanebîna gelekî bilind bes netîca xwendina wî ji pirtoka re rastî tiştin dan xuyakirin ji min re min ez pê difikirîm min digot gerek evna evna doktora bê doktora di felsefê de doktora di mesela di edeb de doktora di cografya de doktora yani tiştin welê dêm dihat çandin me xwe gelkî kêm didît beramberî wî yanî me digot em piçûk in beramberî wî me'l ilm mesela me xwendiye û em gihatine mesela ta radeyekî ku me karî me xwendî min xwe berî wî gelkî piçûk didît ew xwe mesela du sala xwendiye bes netîca xwendina wî bikare wekû hişmendekî wekû rewşenbîrekî dihat kirin insane rastî jî mesela ne ne xwendina medresê tenê mesela tu fêr dibî xwendina pirtokê de tu fêr dibî mesela insanekî weke wî bi çi rengî mesela karê tarîxê werê bizanê mêjo ne bes ya Kurdistanê tenê ya dewletên dewrûberî mesela çawa mesela bizanê Tirk, Faris, yani tiştin rastî ez xwe caran jî welê mejiyê min dima sekinî min ez welê beramberî wî radwestam min xwe gelekî gelekî piçûk didît beramberî wî yani mal ilim min xwe dît weke zanîn çawa weke çawa yekî mamostayê te yê medresê hebê û tu xwe talibê îptîdayî tu nûka diçî medresê me welê xwe beramberî wî didît bi rastî jî wî gelekî kûr bî bîna wî ew diyê re gelek gelek hebî meselen dihat xuyakirin demê danûstandina de çawa dikarî ê beramberî xwe qenaet bike bînê li ser rastiyê çawa ê xelet meselen çi rengî bikarê wî razîkirin bidê wî bînê ser xeta rastiyê fe ji ber wê yekê jî bi rastî milet gelkî hijê dikir yanî me me. Dehê cara yanî ema ve doktor jî beramberî min e û gelek camê re jî behs kiriye. Ji min re gotine meselen ne fikre Emerê Le'lê ne babê te tenê babê me ye jî. Rastî ew ji teben tiştekî şanaz e bo min yanî wextê ez bibînim yekî meselen beramberî min dibêje ne babê te tenê babê min e jî fedelîl ino Emerê Le'lê tiştek bî yanî tiştek da wî miletî tiştek da civaka xwe. Em bihêvîne ku em bikarin teben ne bes ino Emerê Le'lê babê min e em vê bikin em çiyekê ev rewşenbîrên me nivîskarên me em em ser saxiya wa xwedî li wa derkevin em wa li bîra xwe bînin ser çona wa ne ino wela piştî wefat dikî nûka em her rajin baxa ser cenaze de tombêla gule ew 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 hestê welê rastî tiştekî ez an em hema her yekîtiyê nivîskara bidin avakirin û tiştekî xizmetê ji nivîskarê xwe re jî nekin yanî ji rewşenbîrê xwe re nekin. Ê min bi reya min ev kesên ev ev yekîtiyê nivîskarê ev yolê gelek tên avakirin. Ew behsa xwe bikin, behsa Kurdistana xwe ya Rojava. Taban Kurdistan yek e. Kêmaye kake. Mamosta Ka Emerê Le'lê çi gotiye? Ez jî ez tamam kir tu jî bêje Emerê Le'lê em em hema her ji xwe weke gotî rêberê me ye. Em em nabêjin Emerê Le'lê ev kiriye bes qezla me em dibêjin Ino mesela ev yekîtî nivîskarê hatîn avakirin yanî tala ma ez nikarim xizmeta rewşenbîrê xwe bikim. Ez nikarim xizmeta nivîskarê xwe bikim. Ka çend carê mirova hene. Mamoste İsmail, mamoste rastî em kana nêzîkî dawî min naxwe gelek tiştan em behsê bikin kêmayî gelek hene rastî civaka Kurdî de mixabin em hêvîdar in were guhartin ev kêmayî nebên derheqê şehreza û zana û ê me Kurd. Na na mamosta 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 bibore millet millet wacibê xwe rabiye û zêdetir û rêzê li rewşenbîrê xwe digire. Em behsa va em veke sê yekîtiya yekîtiya avakirin yê xwe kirî serwer pêşiya me ew e gerek îstîqala xwe bikî. Gerek rûyne mala xwe tala me tirka xizmeta rewşenbîrê xwe bikî rûyne mala xwe. Bes millet ez bejna xwe ji milletê xwe re tewînim ji ber ku milletê min daim jî her waye wefadar e millet beramberî rewşenbîrê xwe. Ti kêmanî nekiriye na bilakis ez ez ne behsa milletê xwe ez behsa milletê xwe bikim mehnet û ez divê ez kor bibim. Ez behsa milletê xwe bikim divê ez lal bibim ji ber ku ez nikarim behsa milletê xwe bikim ji ber ku milletê min Miletê min rastî di her dem wefadar e, rêzê ji rewşenbîrê xwe digirê, rêzê ji ji zanayê xwe re digirê, bes kesên xwe dikin rewşenbîr û yekîtiya navê derewa a ew nikarin rêzê li rewşenbîrê xwe bigirin. Na min xelet tê nekin. Ez ez vê dibêjim. Na me jî behsa we dikim, behsa kesên xwe dane pêş, em hêvîdar in ew karibin nêrînê xwe û hestê xwe û tiştê xwe biguherin. Doktor em herin nêzîkî dawî bû em hinek kurtahî dijme re bes behsa jiyana nemir Emerê Lalê û hilbijartina dost û hevala çi rengî dikir li dema Kurdistanê de. Ka dikarî bijme re kurtahî bî. Ez ê pisyara te li gel jiyan bo gel û welat. Belê. Ewa ku em wekû zanist, wekû ilim, wekû zanko di jiyana mirovatiyê de du corê mirovayê hene. Hindek kes sêd mirova bo xwe dijîn, bo xwe serwet û samanî kom dikin û bo berjewendiyê xwe kar dikin. Vêca evel hemî asta jê tene siyasetê de, di rewşenbîriyê de, di edebî de, di koma civakê de hene. Ev e mirîne û hêşta sax. Ev mirovê ten mirîne û hêşta sax. Belê hene kes bo gel û welatê xwe bo mirovatiyê, bo xizmetê û hemî bo çonê twana, hemî şiyanê twana, hemî bo hindiye û hizirkirina wana bo hindiye ka ew dê çi xizmetê bo miletê xwe kir, bo welatê xwe kir, bo mirovatiyê kir, bo însanetiyê kir. Ha ev mirovê tenê dimirin jî bes her zindî ne di nav miletê xwe de. û mamosta Sadiq Bahadînî dibêjit namirit ew kesên ku di dilê miletê xwe de dijîn. Ev ê tenê dibine milk û samanê miletê xwe. Mamosta Emerê Le'lê jî ji wan kesa bûye, çi cara serwet û saman bo xwe û xêzana xwe nexwastiye. Belku ew serwet û samanê xwe û xêzana xwe jî heye bo milet û gel û welatê xwe kar înaye û nimûne jî. Mala Emerê Le'lê mala xêzan û zarokê dî tenê nebîye, belku mala welatparêza bîye, mala pêşmergeyê bîye, maleka mêvandoz bîye, maleka mimkîn e li her cihekî parçê Kurdistanê tu kê bêjê çend keseka li mala Emerê Le'lê jiyane û xwarine û vexwarine û ji zarokê wî pidetir belku ye. Ha zindiya Emerê Le'lê meznatiya Emerê Le'lê ya wê çendê de. Lewma nekê jik. Mimkîn e Emerê bi rehmet bit hozanvanê me mamosta Emerê Le'lê di şert jiyana xwe de dostayî û hevaletiya hinek kesa biket wekû kes bi xwe gelek tiştî peyda biket wekû kes. Bes îro ke min û bi sedat wekî min net net hatine ser vê şaşa TV û bêjin Emerê Le'lê saxet dilê me de. Û mimkîn e heta ev rêke zarokê wan jî hatiban û çoban li vana û sikaka û kesê silav lê nekiriba. Bes çi ku Emerê Le'lê di hilbijartina heval û dostê xwe de zarokî û meznatî li def nebû. Mimkîn e wek ku Kak Hişar dibêjit ew hozana wî ya ku li 65ê vehandiye ez ji dayikbûyê 1966ê me. Bes ew dostayiya Emerê Le'lê li gel min dikir û hevaletiya gel min dikir û viyana wî li gel min ne ya emrê min biye. Ya welatparêziya min û xêzana min û malbata min biye. Li min dikir. Êdî bi vî rengî Emerê Le'lê biçîk û mezin li defî ew in ew ê ku çend tu mirovekî welatparêz ê, çend tu mirovekî xizmeta welatê xwe dikê, çend tu mirovekî ku çavê te li xizmeta gel û welatê te ye, çend tu mirovekî tu dişê xweş xiyanetê biparêzê, tu dixwe Emerê Le'lê Ew şi'ra kak Hişyarî xwande deha cara min biye mêhvan û ez ew roja mane li devê ku do hemî hez û viyana wî biratî û êkgirtina Kurda bû. Yani em Kurd pêk ve bira bin. Em Kurd pêk ve êkgirtî bin. Em Kurd pêk ve li gel êk bijîn. Em Kurd pêk ve birîna xwe derman bikin. Em Kurd pêk ve ew bin ewê ku Em lê bigerin, em çareseriya bo gel û welatê xwe bibînin. Emerê Emerê Le'lê dizanî ku dê rojek ê em di vê jiyanê de nabin. Bes Emerê Le'lê baş dizanî ew ê ku nava û dirişma evroke mezin siba dê rojek ê ew mirov ne navê tan mînin ne dirişmê tan û ne ew partî siyasiyê tan dibînin. Bes zanî dê rojekê ew Emerê Le'lê dê mîn tib dilê xelkê de wekû kesek çiku ew bo welatê xwe dijiya, bo miletê xwe dijiya, bo xelkê xwe dijiya, bo heval û dostê xwe dijiya. Lewmanekê nimona here baş e heval û dostê Emerê Le'lê Edîb ba, nivîser ba, hunermend ba, mela ba, qeşe ba, mesîhî ba, bisilman ba, krîstiyan ba, ji her kesekê heba, nimûna wî welatparêzî bîye. Tu çend mirovekî welatê te dilê te dane. Diyanet dev Emerê Le'lê em hemû wek bira bû. Yani bisilman, mesîhî, krîstiyan, êzidî em hemî li pêş ku em diyanet bin, em kurd in, em netewe bûn. Û bere xwe dame wek em pêk ve birayet êk. Bes cudabîna me şê ku di çi biye? Mîzana Emerê Le'lê mîzaneka edil biye, mîzaneka rast biye ya jiyanê. Ew biye ku digot em hemî ka em kîj kes welatparêziya wî pidirtir e, kîj kes xizmeta wî ya welatê wî pidirtir e, kîj kes pidirtir hizra wî, hunerê wî di xizmeta welatê wî de ne, ew bi nîsbetî Emerê Le'lê kurê wî biye, birayê wî biye, dostê wî biye, hevalê wî biye, heta ku di jiyanê ji de Yani li defwî ku viyana wî hejêkirina wî yan jî yara wî ya durist helbestê de welatê wî ye. Yani Emerê Le'lê yani welatê xwe kiriye evîna xwe û evîndariya xwe. Lewmanekê Kurda dikevin da gotiye gotiye mirov dimirit nav dimînit. Kelhe terifin kevir dimînit û şêr dimirit çerim dimînit. Eve rast e. Ha ev roke. Emerê Le'lê bi rehmet bit, giyanê wî şad bit. 10 sal ser wexerkirina wî de diborin. Em dubare silava li giyanê wî dikin û dua dixwazin cihê wî behişt bit. Bes ev rûke Emerê Le'lê zindî ye dilê me de, di nav xelkê xwe de, nav cemawerê xwe de, di nav parçê diyê Kurdistanê de bes ez û Kak Simko û cinabê we jî baş zanin û belkî temaşevanê me jî zanin gele wexta gele çerxa de hene mirov bin hene devera heyw ne yê wî welatî ew bîne yê wê deverê ew bîye ev rêke ne navê wî maye û ne wucuda wî maye û ne kes rêzêl wî digirin ne kes rêzêl xêzan û mala wî digirin û çi qîmetê wan nemaye çiku ew bi xwe jiya ew me got Hêj sax mirî bîne. Bes Emerê Le'lê bi rehmet bit. Miriye jî bimîne. Dilê me da û her zindiye dilê wela civakê xwe da û nebo ev sale belku min bawerî heye li paşerojê îşallah ew berhemê tî yê mayê jî dê hemî dê êne çapkirinê û bo ne van 10 sala belku bo sedeha salê dî jî Her hindî kurd mane û kurd netewe ye û dê her mînit, dê her ev kesê ku zindî dilê me de dê her mînin ne sax û evê dîjik evê ku bazirgan û xudanê durişma û xudanê nava û bi xwe nasnamê winda bibin. Nasnama çêdikin çû rastî ne bo nasnamê tu an mînit bo navê tu an mînit ne bo durişmê tu an mînit. Baş spas doktor gelek spas te re. Em dîsa em dawî bikin herin cem mamosta Hişyar. Mamosta Hişyar rehmetiyê Nemir Emerê Lalê ne tenê wekî helbestan dihate naskirin, ne helbestvan tenê bû. Her wiha weke siyasetmedarekî Kurd jî tê naskirin û roleke wî em sala heftê de bawerê me hebû di mutemerê wî wetanî de çi dikarî bi der vê barê de bêjê û çi hinekî karî wî civakî hebûn a bawerim li kampa Miqbilê li Kurdistanê tiştine wê jî karî ji me re behsê bikê bi kurtayî. طبيعي بلكي يعني gelek ya jê yani nav û dengê Emerê Le'lê yani weke kesekî helbestvan hatiye naskirin na ne bi vî rengî ye. Emerê Lalê belkî ez karim ji 10 sala ji 20 sala kêmtir zêdetir her ve hinek yanî berî hingê belkî kesî nezanî mesela Aylê Gulê Emerê Lalê ye yan jî weke weke helbestvan e. Emerê Lalê meznatiya wî karûxebata wî navê wî hatiye kirin. Telefona ne weke kesekî helbestvan yanî weke kesekî xebatkar kesekî mislih îctîmaî yanî civak nas nêv civakî bû. Silih nêv miletê xwe de dikiran yanî ku di do nelevban bawer bike sebra wî nedihat illa walev bînê hemî şêweya bikarê yanî heta ez ê welê di nêv xêrika û gundekî dî de welê ez bijim neqeba û balat de hudûdê erda hebî yani ew hudûd nedihatan çareser kirin yani Emerê Le'lê çûwe nêv wa hudûd nêv wa de heta weke niha ew hudûd e yani hudûdê wî deynayê ew e yê vî gundî ev yani mebest jê yani daimen yani xêrxwaz bî yani ne tişta miletî wî lev bikevê Mutemerê heftiyê de jî yek endamek ji wa endamê ku hatîn Kurdistanê di bin sîbera Barzaniyê Nemir de hingê kongrê li Kurdistanê çêbî hek eneşaş bim nawperdan bî nizanim derkî ji wa da bî. Mutemer hate damezrandin ji bo Kurdê Sûrî wa lev bîne hingê yemîn û yesar hebî taban ev çêrokekî dî ye. Hat ew jî endamekî kurdperwer û weka kesekî naskirî, kesekî qiyadî hatibî wî mutemerî yani. Li kemba muqabilê jî weke wek çêrok ev taban ev çêrok min pê nedizanî. Yê ji min re gotî Mam Hecî Nezîr e, Hecî Nezîrê me yê Ebdê Mer'ê ji Kêşikê ye. Taban ew jî kesekî niyas in, mala Mer'ê kesin naskirî ne di menteqê de û camê re xuyayî ne. Xuyayî ne, devera aliye berê. Erê, taban Hecî Nezîr jî insanekî muteber e, insanekî cihê rêzê ye. Yani weke mamekî em rastî em welê qedr û qîmet e em dinê. Taban 2004 de wextê ew serhildana Qamişlo çêbî gelek Kurdên me penaberî Kurdistanê bîn. Li Muqublê hatine bicîkirin. Xuya ye destpêkê welê ti guhdan û ti ebêdî wa nehate kirin, yanî ne dezgahên yanî weke yên civaka sivîl û ne weke hikûmet jî yanî belkî ew guhdan wa kiribê bes ne weke metlûb yanî. Rojekî Rojekî rehmetî babê min ew û Mam Hecî Nezîr diçine nêv wa. Ya tebîî ew kesê wê dê hemî jî wî nas dikin yani hemî Emerê Le'lê nas dikin. Ji wa we qey Serok Mesûd ew rêkiriye nêv wa. Hatin em dorê komîn ê mecbûr e babê min jî taban ez ê vê welê eşkere û vekirî bêjim. Ti ehzabê Kurdî neçûne nêv wa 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 la ecab. û ez tehedayê jî dikim ez nebê ne ji ber xwe de bêjim hizbekî kurdî neçûye miqublê negotiye penaber no ka şewa re lazim e û hingê ehzabê kurdî li Kurdistanê hebîn jî û mumesilê wa jî hebin. Elmuhim em ne di vê babetê de ne. Elmuhim ew jî dibêjin wela tu guhdan me nayê kirin û yanî gilî û gazindê xwe dikin. Ew radibê babê min jî gilî û gazindê wa hemiya cem xwe dinivîsê. Her wextî defterek ya wî jî berîka wî de bî yanî çi ba welê li ser dinivîs dewa xwe mala azad. Radibê bi Seydayê Qadir Qaçax re diştexilê ve Seydayê Qadir Qaçax sax e jî belkî dengê me jî bikê. Seydayê Qadir Qaçax jî rêza me jê re bi rastî rêzekî taybet ji bo rehmetî babê min digirt. Ew jî kesekî hozanvan e. Hingê berpirsê leqê Duhokê bî. Dibêje Seyda wala piçek şolê min bi te heye. Dibêje kerem ke ka çi ye? Dibêje wala ser telefonê em nikarin. Dibêje kerem ke mane tu ne bi hacetî mew'eday Seyda kerem ke tu kengî werî. Elmuhim radibin ew Mame Hecî Nezîr çine cem Seydayê Qadir. Xêr e dibêje wala Min gilî û gazindê va kesên penaber aniye, yanî ti guhdan bi wan nehatiye kirin, heta welê jî dibêjê dibêjê em li wextê Kurdên me yê Kurdistana Iraqê penaber bîn cem me, taban ev ne weke minet em li wa dikin, yanî em ne hikûmet bîn, em ne der bîn, me herekî di gundê xwe de me karî emwala cihê xwe bi xanî bikin, bi mal bikin, arîkar bîn bi wa re, yanî Heta di gundê me bi xwe de em dikarin welê bi eşkere jî bêjin me xanî ji wan re ava kirin, me meselan her sal camêrê gundiya hemiya herekî bi çuwalê dexla meselan didana wa taban weke wacib yanî em ne miletê li miletê xwe dikin yanî wek wek wacib. Bijan mom welê ji Seydayê Qadir re dibêje. Ê Seydayê Qadir jî dibêje wela divê tu mehletê du roja bidî min ez jî muhafiz wa bibînim hingê ez dibêjim muhafiz Seydayê Temer Koçer bî hek ene şaş be. Mihafiz wa dibînê, wa dezgahê hikûmî dibînê, elmuhim rojekî destnîşan dikin têne nêv wa penabera û ew penaber tebî ey tişta ji wa re tînin yanî xwardemenî weke betaniyê zêde weke tişta elmuhim tiştê Kesên wê dê bi hacetî wa wa tiştan ji wa re tînin weke weke mehrecanekî xîtabî jî her keskî tiştekî jî dibêje û hingê rehmetî babê min jî li wê dê gotinkî dibêje û helbestekî dibêje û heta ser wê ser wî esasî jî xanî jî ji wa re hatin avakirin qismek ji wa kesên wa ji wa penabera ketine wa wa xaniya de jî ew xanî jî niha ew domîsa berê ne domîsa kemp domîsa heye domîsek ya avakirî gelek penaberên me yên Kurdistana Sûrî niha di wa dera de ne bi cî ne yanî. Tezanî heta. Hineka gotiye ku çima tu xanîkî ji xwe re naxwazî weke yanî tu jî penaberî got ne ez ji xwe re naxwazim ez nehatime ez xaniya ji xwe re bixwazim miletê min wextê bi cih bibe ez jî bi cih bim xaniyê me heye elhemdulillah bes ne bi hacetî xaniya me yanî Emerê Lelê va karê xwe ku bawer bike ê me yanî me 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 nebihîstbî lo yanî ez weke kurê wî me me nebihîstbî yanî min ez vê çêrokê ji devê mam Hecî Nezîr dibêjim belkî dengê me jî dikê niha. Te gelek tiştê jî nebihîst ekîd. Erê erê ne yanî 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 heta niha em carna jî em em hineka dibînin dibêjin meselen malna yanî gelek gunda wê bêjin me ha wala ev dara henê Emerê Lelê çandiye. Ev dar hewşa yekî gundî de ye. Yanî meselen ne cîranê me ne li gundê me ne li dere yanî gelek hiş darûbara dikir. Belê belê. Her xizmet kiriye di warê civakî de, siyasî de, di helbestê de, tora kurdî de texsîr nekiriye, dilovaniya Xwedê lê bê. Dixwazit çi helbestekî bi kurtehî bêjê qene em gihane dawî em herin cem mamoste Simko bi Baş e. Ez ê helbestek wextê wextê çûyî cem Serok Mesûd ji beriya pê re biştexilê destê wî girtiye wek merhebayî dayiyê û ev helbesta hinê gotiye. Fermo. Xweşî li te bê ey kurê miletî Nexwes tim nebin merdemêr koletî Hêvî me bivînim herdem pêşketî Li goka cîhan ala te serketî Bi merdî te daye li ser rêça xwe Di bin pirs û şîretê hev karê xwe, bi deva ciwana hiyo pêça xwe vekatê cîhanê hemberê hevketî. Bi rêçekî rastî tu her rêberî, li ser dîsplînê tu her hemberî, bi navê xebatê tu her serwerî, li rêça jiyanê tu her berketî. Bi mêranî ya xwe tu her nav didî, Li nava cîhanê tu her deng didî, bi xwîna rijandî tu car kes nedî, di ceng û şera de tu her nav nav ketî. Bijara Barzanî berek her to yî, ji bo kurdîtiyê gerek her to yî, hêvî û baweriya ji gel her to yî, bi destê te ala pirên pê ketî. Her bijî dest xweş. Spas mamoste Şiyar. Ez ê weka wek mulahazekî nimonekî ew weka witî li tarîx yanî ji ber em heqê pîrka xwe û diya xwe winda nekin bi rastî belkî beşek ji vê yanî hêza bavê min û vê nav û dengê wî vedigerê wiha ye. Bandora wa ser hebû. Ji ber bavê min her wextî ne li mal bî yanî em terbiya lalê ne û terbiya gewrê ne. Her bijî. Saet xweş mamoste Hişyar. Dawî de em herin cem Mamoste Îsmaîl pirsa dawî Te çi zanî ser destkeft û xelatên rehmetî wergirtî di jiyana xwe de? Çend xelat wergirtine û piştî jiyana wî bawerim xelatek bi navî wî jî tê belavkirin. Te çi me re der vê barê bijî? Belê, xelatên wergirtî xelata Mehrecanê, Mehrecana Helbesta Kurdî, xelata Mihemed Şêxo, xelata Seydayî Tîrêj, Teban gelek danûstandin jî pê re hatikirin radyoya Dengê Amerîka û danûstandinên televîzyonî meselen Kurdistan yanî gelek televîzyona lîqaat pê re kirin. Teban vija me jî wekû wekû malbat yanî wekû wefadarîkî bi vî rewşenbîrî re, bi vî zanayî re, bi vî hişmendî re me xwest em jî salane xelatekî bi navê wî teban wekû bîranîn, wekû rêzgirtin em bidin çi kesên rewşenbîrên ji bîrkirî, ji qîbelê ehzaba ve. Teban ez vê gotinê dibêjim eşkere dibêjim yanî çi kesên hatîn ji bîrkirin xizmetê wa hene. Go bes werê bîra me em jî weke gotî hinekî ji bîra me neçê em mihawelatê xwe dikin her hewlê xwe didin ku em çi kesê hatî ji bîr kirin û hatî piştguhdan em bikarin bi îtîbar her emelê li erê xizmeta wî jî ji bo wa bî. Wekû rêzgirtin em salane xelatekî bi navê Seydayê Emerî li Elê bidin va kesa. Taban me daye gelek kesa ya îsal jî ez karim ji te re bidim xuyakirin ya îsal jî me da dildarê mîdî. Min îro ez çûm cîkî em levdor rûniştin taban dildar jî hajê nebî yanî nedizanî em wextê em kom dibin meselen ez im birayim hişyar e an meselen yekî dî weke xwe li xwe kom dikin em reya xwe didin em îsal bidine kî an berî wê em dibêjin yanî Me îsal dît em bikarin bidin dildarê mîdî rêza min ji bo dildarê mîdî taban ew jî kesekî bi rastî hinekî welê hatiye ji bîr kirin û xizmetî wî jî hene û rastî insanekî rewşenbîr e insanekî zana ye. Fe îsal me got bila diya wî bê me ew xelate jî da wî ez çûm em cîkî min xelat jî diyarî wî kir û rastî gotinên wî hestê wî jî ji bîra min naçin got taban weke gotî mufacee bî ji min re Bes hewa barê min giran kir ku ez bi çawa bikarim weke gotî wê rêzê û wê berdewamiyê bikarim meselen rêza wî navî û an xizmeta wî navî ez jî bikarim bikevim wê rêçê xizmetê bikim yanî hewa barê min giran kir. Rêza me ji bo her vê êvarê hezar silav ji weke gotî ji Seydayê Dildarê Mîdî re taban ew xelate jî xweş in. û em jî em ê bimînin berdewam bi rastî yanî wekû salane xelatekî meselen bidin çi kesên rewşenbîr çi kesên evên xizmeta kurdayetiyê kirîn ew ê xizmeta xak û niştîmanê xwe kirîn ku em bikarin wê xelatê bi îtîbar Emerê Le'lê wekû serbazekî nediyar her xizmeta welatê xwe û miletê xwe dikir em jî dixwazin em jî bidin wa kesê welê wa serbazên nediyar wekû rêzgirtinekî ji bo Seydayê Emerê Le'lê. Û taban rêz û silavê min hene bo guhdarê me teva temaşevanin ê karî guhdarî me bikin vî wextê hede û karîn weke gotî hinekî bimînin guhdar me re taban ez dîsa dubare dikim em şevekî werê de nikarin mafê insanekî wekû Seydayê Emerê Le'lê wila çi rewşenbîrên me yên dî yanî gerek em wajbîra nekin gerek em em wabîn bîra xwe em bikarin deqene em bikarin weke gotî hişyarîkî an miletê xwe bihêlin ew jî weke çawa Seydayê Emerê lê hiş xaka xwe dikir hiş miletê xwe dikir ew jî xaka xwe ve werin girêdan bimînin kurdperwer bimînin bimînin girêdayî bi xaka xwe ve û bi welatê xwe ve heta em jî bikin azadiya xwe weke dewrûberê xwe em jî weke gotî azad bin welatekî me jî çêbê wek xelkê em jî wek xelkê lê werin. Silav bo guhdara hemiya û ez ji vê dê heta Zaxo hezar silav bo birayê minî hêja Doktor Şewket Sindî ku ew jî me re mandî bî vê şevê karî ew jî weko alîkar bi me re weko ewî jî xizmeta vê şevê kir û xizmeta Seydayê Emerê Le'lê kir û taban keda hewe jî weko Civak TV cihê rêzê ye û em spasiya we teva dikin û em spasiya vî miletî dikin yê karî guhdarî me bike û yê bimînê hejêkiriyê welatê xwe û ew jî bidin ser rêça Seydayê Emerê Le'lê û kesên weke wî taban kesên weke wî jî hene em ne em hema bes Emerê Le'lê tenê dibînin ino insanekî rewşenbîr an xizmeta miletê xwe welatê xwe kiriye geleka berî wî jî û yê niha dane ber şopa wî jî pey şopa wî ewe jî rêza min ji bo teva û çavê hewa maç dikim saeta we gelekî xweş û dîsa dubare keda hewe cihê rêzê ye û cihê spasî ye. Spas, gelek spas Mamoste Smaîl, em jî hêvîdarê serkeftinê ji te re dikin. Gelek spas. Em herin mamoste Doktor Şewket, tiştekî dawî tu dixwazê bêjê ser jiyana Nemir Emerê Lalê. Kerem ke. Wala me gotina dawiyê ev ye ku em bêjin hêza qelemê Emerê Lalê û welatparêziya wî ew bi ku demê hatiye Cemel Başûr hate wergirtina ku endamê Êketiya Nivîserên Kurd û Emerê Le'lê ji wan kesa bî ku du dîwanê şe'ra wî. Şilayê êketiya nivîserêd me ve hate çapkirin ku kêm nivîserêd başûr hene dezgehek du kitêbê tû çap bike. Belê rêzgirtin bo mamosta Emerê Le'lê û mezinatiya wî û welatparêziya wî û qelemê wî û şehra wî du dîwanê tû hatine çapkirin bi rêka wan. Û dîsa min silav rêz bo xwişka xwe Dayika Simkoyî hene. Bi rastî ew heqê wê ye em bêjin ku mamosta Emerê Le'lê mezinatiya xwe ve bes ew çiyayê pişta Emerê Le'lê bûye wek ku jinek bi rastî ez vê gavkêj bêjim Emerê Le'lê bextewer bûye du kesa ya êkê bi dayika Simkoyî û helwîstê wê û camêriya wê û mêhvaniya wê û min silav û rêz hene û destê wê maçê dikim û her dîsa dayika wî Le'lê ku şiyaye di wê jiyana sext û dijwar de kesekê wek ku mamosta Emerê Le'lê perwerde bike û bigehîne vî astî ku li astekê nav civakê xwe de Bête naskêne ku kesatiyekê here berz û bilind û û mirovekî hem rewşenbîr, hem hozanvan, hem mirovekî civaknas û hem mirovek rastgo hizra xwe ya neteweyî de. Dîsa dubare em wekû xelkê Zaxo silav û rêzê li malbata wî hemî kesûkarê wî, kiç û kurê wî nîsbetî me wekû xêzana xwe em zanin xelkê Zaxo ku xêzana me ne, aîla me ne mala aîla Emerê Le'lê û dîsa em li vê bîreweriyê dubare silava li giyanê pakê mamosta Emerê Le'lê û tevaya Xwedan qelemêd pak û paqij û edîb û nivîser û nemirêd me ewêd ku xizmeta civakê xwe kirine hemit rojêd reş da û hemit bi zikê birsî da. Û dîsa em silav û rêzêd min bo hemî wan temaşevana hene ewêd ku van du saetan mane li gel me û zehmet kêşane mala hema ava be û eve jik nîşana wefadariya wan e, viyana wan e û ev mana wan e li gel me dîsa cihê rêz û teqdîr ye. Min silav û rêz bo hemî wan kesan ew ê guhdariya me kirine di şevê de û mane li gel me heta vê direngiya şevê. Mala hema ava bit û destxweşiyê te dikim mamosta te zehmet kêşa em her sê heval Herek ji me gelek pêzanîn li dev hebîne û belê teşat û normal balansa vê danûstandinê wergirê û bernameyê bi rehet rê ve bibê bi serketî. Destxweşiyê te dikim û û hêviya serketinê bo kar û bizava we dixwazin û îşallah bo salê dibêt û bo dîtinê dibêt û bo bîreweriyê dî ev dîdarên me li gelê ku du dê mînin berdewam û em amade ne di xizmeta gel û welatê xwe de bin înşallah. Gelek spas Doktor Şewket Sindî zor zor spas. Mamoste Heşyar gotina dawî tê çi bêje? Fermo. Niza ez pêşî ez destxweşiyê li we dikim û li li civaka sivîl dikim û ku ev şeva henê terxan kirîn bo bîranîna Emerê Le'lê û hêvîdar im ku em ne bes Emerê Le'lê tenê hemî ev kesên me yên zana yên ji bîrkirî em bikarin şevin wiha ji bo wa terxan bikin û di Civak TV de belav bikin û bikarin xizmeta vê xizmetê bi cih bînin. Ez spasiya ev kesên guhdarî me dikin yek bi yek ez çavê wan maç dikim û û belkî me dê komentê wan nedîtine û em zanin ji me re tişta jî dinivîsin bila li me biborin. Nav li pêşiya me nînin heger heban me yê nav bi nav jî xwendiban ez destxweşiyê li wa dikim û spasiya wa jî dikim. Ez ê hema dawiyê ez ê helbestekiya wî malê çend Rêz dikim fermo. Çend ev helbestekiya Newroza Şamê wextê ew întîfada Şamê çêbî bija babê min ne li wê dê. Û di xeyalê xwe de tiştek seweran weke yekî li nêv wê Newrozê de. Belê. Taban ev ser devê em çûne keçek hebî navê wê Sîham Dêrkî bî. Ew jî ez û wê em destpêka Muzahereyê de me dirûşm digotan û xelkê li me vedigeran. Zanî me pevdo re digotan û li me vedigeran. Ev ca em çûne cem wê malê li Şamê ev helbest welê ser zimanê wê weke heçko bêjî. Sertîra keça Sîham Dêrikî jîn û jiyanê bi me xweş dikî ji gumanên xwe nema xew dikî xwişka dilovan doza çi dikî. 21 Adar, Cejna Newrozê, çar cihê Kurda em dikin dozê, çi jin in çi mêr bi hev didin sozê, govend û şahî ya her malekî, doza me doz e, lê ma çi doz e, keç û xortên Kurd bi hev dida soz e, sersala me can Cejna Newroz e, ser mila qasyon agir geş bikî. Ew şev me zanî sibê de nexweş e, kar ji bo cejnê hemî tim boş e, nevîn tev li vîn mîna serxweş e, cejn giha me wê herî bike. Wê robeyanê kurd çûn û hatin, nevîn bi zivîn li pey me hatin, em jî dizanin em bi xebat in, çar ciya Şemdîn yek ne li vikî. Ji tara Kurda ji Şam çar kenar ser hev de hatin qêrîn û hewar qîma me hewtê koletî û jar destê hevgirtin qîme û hevrikî. Kurda hevgirtin bi sond û peyman ji tara Kîkiyê heya Mîrî Diyan tev da ketin jêr pey hev şelîpan bijî Newroza Kurdistanekî. Şelîpan giha sera komarî li ber hev didan kotek û zorî Xweşandina he divê neborî da timî nekhê tu daxwazekî. Me jî dizanîn hov in yan diz in li paş çepera xwe ve didizin ev fermana he ne ji yê mezin lê deng ve dida wek qumberekî. Wek qumberekî dengê xwe veda nûserê cîhan bi hezar û seda temaşa dikin kurda li ber xwe da hafiz me divê jê daxwazekî. Serdar û serwer ji wê ve hatin, wan jî dizanîn Kurd bi lebat in, serbaz parastin ji wê ve hatin, ma we çi divê bikin çarekî? Me çarek divê bi aştîxwazî timî me çarek divê bi aştîxwazî tim bêne girtin ê ku nerazî, Newroz me divê bi serfirazî timî azad bê ne ku carekî. Di nav wa hebûn hin jê bi kîn in, em wa dinasin tim derewîn in, kom û civanên me direşînin, çar jê birîndar kuştîş me yekî. Çar jê birîndar yek hate kuştin, cerg û dilê me ser hev biriştin, hinik kulm û dar me jî li wa xistin, birîndar birin nexweşxanekî. Cenga li Şamê ket çiyayê Kurda, destê hevgirtin camêr û merda, sal û cejnên me nav kul û derda, hevpişkê xem û êş û janekî, li çiyayê Kurda bî bang û hewar, tevda ketin jêr ji gund û bajar, çend ji Kurda girtî û birîndar li ser hev re tên yê tim zarekî. Şehîdê Newroz bi nav Silêman xistin darbestê Şêrê Kurdistan sed sond û peyman me bi hev didan tola wî vekin heger carekî. Bend û merasîm ma kî pêk anîn çend xortê Kurda di nav de wanî nav destê gemar wana deranî him bi awira bi xire çovekî. Şehîdê Newroz berî kete mal, şarê Qamişlo niza çi hewal, merasîmê wî pismam û heval, şîn û jana wî ket her malekî. Spasiya Kurda her sal li te bê, gulên kesk û sor ser gora te bê, şahî û dilxweşî li babê te bê, ji me hezar sar, ji me hezar car mehder te bikî. Her bijî dest xweş dest xweş mamoste Şiyar rastî gelek xweş bû. Em spasiya we dikin em biçekî bes di navê temaşevan hineke bêjin silav li we dikin gelek jî ez navê we hemû xuya nakin li cem min lê bibîm Zinar Elî Elî Mamoste Mustafa Muhammed Mamoste Semîr Yusuf. Haçim helbestvan Haç Haçim Mûsa Diya Aram Serçava Diya Aram helbestvan. Ne xuya nakin gel cim Zinar Elî gelek hene slava li we dikin ji hê rêzê ne slavê me ji temaşevana hemû kî re hene lêbûriyê ji we dixwazin me hinek ji navê we nedîtibin yanî pirsê we. Bi dawî de bi navê civaka sivîl em gelekî spasiya mêvanê xwe yê delal dikin Mamoste Hişyar Emerê Lalê, Mamoste Simko Botanê, Simko Ismaîl Emerê Lalê, her wiha Doktor Şewket Sindî ji Zaxo ji Kurdistanê bi me re bû mamosteyê zanko. Em gelekî spasiya we dikin. Em gelekî xweş bûn ku hûn beşdarî programa bûbûn îro. Em hêvîdar in weke mamoste Hişyar gotî em bîranîna kesên dî jî bênin pêşerojê de û bibe xelekeke berdewam. Em jî bi navê civakê dîsa spasiya we dikin. Em dilovaniya Xwedê dixwazin ji jiyan giyanê rehmetî Emerê Lalê re û hemû miriyê Kurd e. Her wiha em spasiya temaşevana dikin û spasiya çi kesê temaşevekirî îro li me û heta xelekeke dî û demeke dî û spasiya me taybet ji bo mamoste Ebdilbaqî Yûsif derhînerê me em ji wî re nekin. Heta xelekeke dî bimîne. Germ ji bo kak Ebdilbaqî. Bi rastiya zor îşev şeveke zor bû jê re saet me berdewam kir. Spasiya wî dikin. Spasî ji we re dîsa dubare û heta xelekeke dî temaşevan hêja bimîn xêr xweşî de dema we baş be. Baş û Rêz û silav bo teva çavê we maç dikim yek bi yek yê ku navê we nehatîn gotin çi kesê guhdarî me kirî çi kesê rêz û silavê me bo hemiya tev yek bi yek em nikarin weke gotî navê we hemiya bêjin û teban dîsa ked û xizmeta hewe cihê rêzê ye û spasiya we teva dikim çavê we maç dikin dubare em bikarin Em em amade ne xizmeta rewşenbîrê xwe bikin çi ji me were xwestin ku em bikarin şevin taybet her rewşenbîrekê me em li bîra xwe bînin em şeva were ji taybet ji bo wa çêkin ku em her hewlê xwe bidin bikarin xwe bikin dilê miletê xwe de û rêz û silav û çavê wan baş. Zor zor spas ji we re. Bimîn xêr xweşî de şev baş. Şev baş û mala hema be. Ser çav.